Êvara we xweş, bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê. Îro ez û hevkarê min Ebdulbaqî Husênî dîsa bi du mêvanê xwe hêja û bi gelekî mijarên bijarte ku du hefteyê hayê dawiyê li welatê me taybet li Rojavayê Kurdistanê rû dane em ê bi we re binirxînin li gel mêvanê xwe helbet û em hêvî dikin ku ev bername bi dilê we be dîsa bi têbinî û Pirsê we dê bernama me dewlemendtir bibe. Lê pêşiya ku em dest pê bikin kurte vîdeokî me heye. Em ê pêşiya kurte vîdeo derbarê mijarên ku îşev em ê li ser biaxivin kurte vîdeo xwe gudarî kin. Paşê em ê gazî mêvanê xwe kin û em ê biaxivin. Kerem kin. Belê, pêşî em gazî mêvanê xwe bikin, li pêşiya wî de jî ez dixwazim bêjim eva demekê sê çar roj e hemî welatê me û taybet her derên ku Kurd lê ne pîrozbahiya Newrozê tê kirin. Îsal em gelekî kêfxweş in ku Newrozên Kurdistanê û li dervayê welat jî bi piranî bi alayên Kurdistanê û sirûdên niştimanî hatin pîrozkirin. Em hemî Kurdistaniyan û her wiha mêvanê xwe û û li we birêzan temaşevanan Newroza we carek din pîroz dikin û hêviya serkeftinê ji me û ji welatê me re dixwazin û mêvanê min birêz Nejeh Êva ser sera ser çeva hatî bi xêr hatî bernama me û her wiha Doktor Welîd Şêxo cenabê te jî hûn bi xêr hatine. Mamosta Elbaqî ji bo te jî êvarekî xweş. Êvar baş. Elbet pêşiya ku em derbaz wek tradîsyon wek ew kême mamosta Elbaqî mêvanê me bi bi temaşevanên me dide naskirin kurte bîbîyografiya wan dixwîne û paşê em derbazê mijarê xwe dibin kerem ke mamosta Elbaqî. Spas kak Mîrza, temaşevanên hêja, temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya, hûn te bi xêr û xweşî hatin, Newroza we pîroz be û Newroza her du mêvanên me yê ezîz Mamoste Necah û Doktor Welîd ew jî pîroz be û em hêvîdar in ku îşev em xelekekê baş li dar xin. Ez ê derbarî kurtejiyana Mamoste Necah Hêvo biaxivim. Necah ji xelka me yê Rojavayê Kurdistanê ye, Rojavayê Kurdistanê ye. Xwendina xwe di warê mafnasiyê de xelas kiribû Zanîngeha El Furat ya ku dikeve herêma Kurdî de. Paşre li hat Elmanya, koçber bû hat Elmanya, li wir jî xwendinek baş li Zanîngeha Dusseldorf qedandiye di warê zanistên civatê yên pedagogîk ew jî xwendiye. Miroveke çalakvan e di warê jinan de û her wekî di warê siyasî de. Di warê jinan de Seroka Yekîtiya Jinên Kurd li Sûriyeyê bi navê Komelakê navê Rodoz e. Hatane jî berdewam e û karê berbiçav e. Her wekî dî jî wek siyasetmedar îro ro Seroka Nûnertiya ENKS'ê li Ewropayê karekî baş dike seranserî Ewropa. Bo ENKS'ê. Ew di gelek kongerên navdewletî û cîhanî civiyayê beşdar bûye. Ya gelkî balkêş di kongerek navdewletî hazir bûye di Encûmana Ewlekariya Navdewletî li Amerîka bûbû nûnera Kurdan ew kesên ku hevnivîsa girtiyên Kurd li cem rejîma Beşar el-Esed ew berpirsa vê hevnivîsê bû. û da xuyakirin di wê kongerê de, di Kongera Encûmena Ewlekariya Navdewletî li Amerîka. Her wekî dî jî nivîskar e, gelek gotarê wê hene bi zimanê erebî di warê siyasetê de mijûl dibe. Ev kurtahî derbarê kurtejiyana mamoste Necah Hêvo. Em ê werin cem Doktor Welîd Şêxo, ew ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye, ji Çiyayê Kurmênc e. Xwendina xwe ya bilind doktora di warê endezyariya IT, Information Technology, wergirtiye. Dema me behsa komputer jêr kir ew ew endezyarê wê ye. Yani gerek em neaxivin wexta di mesela komputerê karekî wiha hebe. Her wekî dî jî wek endezyar, wek endezyarê di gelek projeyên li Almanya de kar kiriye di warê wek me got IT de teknolojiya komputer wa û di proje proje demek gelek planên wî yê xweşik di wî warî de henin. Ana lektore di warê endezyariya teknolojî yanî mamostayê bilind jê bê lektor lecture bi îngilîzî li Elmanya kar dike. Di warê siyasî de mirovekî xuya bû bi rastî di berê Partiya Azadî paşre bû serkirdek serkirdek di tevgera Kurdî de bi taybetî di peywendiyên ji derve di warê di ENKS'ê de Encûmena Niştimanî Kurdî de. Wekî din jî li Bonê dimîne ba welatê bajarê Bonê li Elmanya û serokê komela Mala Mala Efrînê. Ez bawer im rast got doktor Mala Efrînê. Serokê wê komelê ye karekî civakî ji bo xelkên wir dike. Û ev e sîh salê wî ji dervî welat û ana jî hîn jî kurdiyetiya xwe hestê wî netewî bilind in wek mamoste Necah jî. Ev bûn derbarê her du mêvanên min Kek Mîrza dikare programa xwe dest pê bike. Belê gelek spas mamoste Elbaqî û carek din em dibêjin hûn bi xêr hatine û yekser em derbazê mijarê xwe dibin. Ka îro di mijarê me de çi hene? Mijara me ya ewilî guftugoyên li ser peymana di navbera HSD û Ehmed Şer'a de. Em dizanin ku Demek ye ku peymana ewilê di nav wan de bi heşt xalî hate îmzekirin û ji raya giştî re jî hate ewkirin. Li ser wî peymanê çi li li Rojavayê Kurdistanê navbera partî û rêxistin û kesayetî û rewşenbîra de û her wiha li hemî Kurdistanê nîqaşên cûrbecûr çêbûn ê ku bi giştî li gel bûn hebû ê ku Kêm didîtin hebû ê ku zêde didîtin hebû werhasil gelek tişt li ser wî hatiye gotin û hê jî hê jî di nîqaşê di rojevê de ye. Ji bo wî jî em dixwazin carekî tûrek li ser wî bavêjin û her wiha tên ba birêz Nejah Hemin di warê siyasî de jî haya wî ji Kurdistanê nêzîk e û û bi xwe jî bi ew tê de mijûl e di karê siyasî de. Li ser vî guftûgoyê em em wek Kurd, aliyê Kurdî em gihîştine ku em çawa dibînin kêmasî zêdeyî wî em xwe di ku derê wî ewkî de dibînin. Yani wî wî lihevkirinî da dibînin. Êvara we bixêr, hêvîdarim we baş bin, cejna Newrozê li we pîroz bê, li hemû mêhvanê Peyv TV, hemû Kurdistaniyên hêja. Destpêkê ser peymana di neqeba birêz Mezlûm Ebdê her wiha Serokê Hikûmeta Sûrî Şer diyar e piştî ew guhertinên siyasî li Sûrî ku çêbûn ew ew guhertinê bi rastî bûn mîna surprizek ku îro ev peymana ku hate neqeba birêz Mezlûm Ebdê û Şerh ew jî mîna peymaneke ku ti carî ew pêvajoya siyasî yan ew xwendina siyasî ti carî bê xwendinê yan ev texmînaha nedzanî ser erdê. Di aliyê vê hevdîtinê hene. Alîk pozîtîf yanî gava yek lê meyzênê ev hevdîtine ha bi rastî di rehetî cem aliyên Kurdî çêbûn. Nexasim piştî ew nûçeyê gol aliyê weke dibêjin bi erebî aliyê sahil ku çêbûn ew hate wateyê ku ew gefên ser deverên mey Kurdî li Kurdistana Sûrî Rojava cihê di rehetî kêbû. Lê beşê dî beşê ku di neqeba ew peymana ku hate emzekirin ew peyman jî bi rastî ew ew xalê ku hatine emzekirin xalên tê de hebûn bi rastî cihê sekinandinê bûn cem hemû her du terefê kurdî siyasî. Pêwîst e yek bêje ku birêz Mezlûm Ebdê jî weke berpirsiyarekî hêzeke eskerî yanî ew peymana ku hate emzekirin tê warekî eskerî ewlehî îdarî nayê wateyê ku îro ew îtîfaqîke yan peymaneke siyasî ye. Ev jî divê yek ji du cida bike ji ber ku terefekî dî heye ew rexekî dî heye ew rexêha siyasî ye weke Encûmena Niştîmanî Kurdî her wiha partiyê siyasî ê girêdayî weke gotiye bi navê em heta navê wa jî em xweşik nemazanin hingî bûne Gelek. Ev tê wateyê ku Encûmena Niştîmanî Kurdî her wiha partiyên siyasî dervî Encûmena Niştîmanî Kurdî gelekî pêwîst e ku yek bêjê ku ev îtîfaqiya di neqeba birêz Mezlûm Ebdê her wiha Ehmed Şerع îtîfaqîke eskerî bû ne siyasî bû. Xalek bû cihê sekinandinê di wê îtîfaqiyê de gava civaka Kurdî, gava netewek mezin hemû pêkhatiyê li Sûrî her cihê rêzê ne, her cihê mafin di Sûriya pêşeroj lê îro netewa duyemîn li Sûrî werê di wê peymanê de bi navê civaka Kurdî bi rastî ew cihê gelekî sekinandinê bû. Belê gelekî spas. Ez derbas bibim ba Doktor Welîd. Ez ê pirsê bi awakî din jê bipirsim. Birêz doktor meriv ku li wî peymanê dinêre heşt xala dinêre meriv lê dinêre ku ji Aliyê Kurda û aliyê Ereba zêdetir lihevkirina dewletên wek Amerîka, Fransa, Tirkiye û Îsraîl û derê din ku ku destê wan Rûsya, destê wan li ser ewkê Sûriyê heye, meriv dibîne ku wek lihevkirinekî ê wan jî dixuyê tê de ku wana li hev anîne ji ji Ereb û Kurda zêdetir belkî wana li hev anîne. Gelo cenabê te çi dibêje ji bo vî? Gelek spas, hêvar baş, Newroza îsal sala 2024 li gelê Kurd li her çar parça Kurdistanê û li cîhanê pîroz dikim. Bi hêvî me Newrozekî sale me salekî şad û bextewar be ji hemî Kurdan re seraserî cîhanê û salekî aştî be û aramî bê ji bo xelkê me di çar parça Kurdistanê de. Ez nav lê nakim ev peyman, ez ê nav lê bikim lihevhatinek. Ji ber ku demê Ehmed Şera ya El Colanî gîşt Şam, Karî her selef dest pê kir ew ew komid çekdar bînin têkin bin siya wezaretê beravanî û ji ber wê jî ew guftûgo li ser vê çêbû heta bi Qesed re bi General Mezlûm Ebdî re li ser va şêwayê çêbû. Ev hevdî hevhak lihevkirina çêbûye bi heşt xalan Taybetî ev berî du mehan çêbûbû yanî. Yanî meha nîvek dikanî bibê ortê meha nîvek û du mehan de li dimêr bû heta ev vîdeo kevin bû ne vîdeoyekî duwazdehî mehê bû. Yanî wek wek ez agadar im. Lê di wa demekî de derket Ev ser pirsa te ka yanê bêtir ev xwesteke dewletê derve bû ev ev lihevhatina erê wê wextê. Yani wê wextê ji ber ku projeyekî navdewletî heye ku Colanî di wextekî de demkî de bimîne li Şam bo hinek siyasetê navdewletî di rojava rojhilat em bibêjin navîn de pêk were û ev hikûmakî demkî ye bi fikra min ê nemînê jî. Ji ber wê yanê ev hêz dibê xwe bidin ser hev ji bo tiştekî din. Ew jê re hazir dikirin dewletê mezin. Ji ber wê li Dimêr ew hevdîtin çêbû û paşê li Şam ê dawî bû û ev îmze kir û ev vîdeo ma bi ser daxwaziya û û em bên dexta Tirkiye ev vîdeo derneket û tu îlan jî nebû aga yanê dernexistin raya giştî. Dua xêre dua rojê de derket cenabê Xwişka me Necah jî hanî ziman di wa şevê de dewlet em bên wekî Fransa û Amerîka û taybetî Rûsya cara yekem Rûsya û Amerîka dixwazin rûniştinekî awarte rûniştinekî bi lez ji bo Meclis el Emin çê bibe ku ev tiştî komkujiyê li sahil çê dibe biryarekî navdewletî pê bistînin. Di wa tewqîtê de hîn ew tewqît ev vîdeo eşkere bû Tirka wê ji destê xwe li ser va vîdeoyê rakir. Navarokê wê Mamosta Necah Gans xas baş li ser axifî. Ez kanim yek tişt li ser zêde bikim yanê mixabin ev heşt xalit çêbûne îro hikûmeta Şam ji xwe re rêya dibînê tê de ku ku em bên petrol bînê gaz bînê her tiştî li kêfê hikûmet bi kar tê lê hinek xal hene ji bo sûdek Kurda tê heye şer li ser deverê Kurdî were sekinandin, hemî operasyonê şer dibê li hundirî Sûriyê were sekinandin. Mixabin heya îro şerê li ser bendava Tişrînê di carekî nehatî rawestandin. Ê duwem ku alîkariyek çêbibe bo ev hemî ev em bêjin tehdîdatê tê ser deverê me yî Kurdî her deverin din jî werin rawestandin. Ev tiştî kar nehatî lê lê li hemberî wê hikûmeta Şam vêca petrol jê re tê guftugo çêdike li ser îdare Rojhilatê Ferêt yanî Xalid li bin di kefê xizmetî Şam bi kar tê û Xalid di kefê xizmetî Kurdan bi kar netê. Ez nizam Kurd xêre ji vê yanî rexne nakin ya li beramberî va tiştî nasekinin ez bim yanî di hember va Hevhatinê ez ê xal bi xal bêjim. Ez petrol nadim te eger tu şer li ben ben avê Tişrînê neskînînê. Dîsa dibêjim ser pirsê cenabê we ev erê dewletê di mezin me tînin ber hevdi û logîstîk ji me re rûniştina jî hazir dikin. Lê dibê Kurd hişyar bê li ser çi îmze dike, Kurd bizanibê çi xala dîdinê ji ber ku hew bi rastî ji me re ya bibe tiştek serkeftin ya bibe îşkencek em di bin de bara giran were ser me û vêca zehmetkêş bi salan em rabin serrast bikin ew xalina. Spas. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî ez bêm ba te her du mêvanê me jî dîtinê xwe li ser wan xala anîn ziman û her wiha Fermo? Ez ez ê bêjim hem ji aliyê Kurda ve û hem jî ji aliyê bêjin hikûmeta Şamê û her wiha dewletên derve de ev xalana heta niha çiqasa ciyê xwe girtiye ya jî çiqasa xelk pê xwe tatmîn pê pê qane biye ku ku ji bo xwe tiştekî tê de dîtiye û hemî wisa qebûl kirine û her wiha her wiha aliyê Kurdî jî cemawerên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çiqasa jê jê kêfxweş in, dilxweş in ya jî qebûl nakin. Belê. Belê spas Kek Mîrza. Bi rastî mijarek gelekî giring e. Yek karê ser gelkî biaxive. Berî her tiştî dema ku ev peyman hat belavkirin, ew hûrbîniyên wê nehatibûn diyarkirin. Ji ber vî hawî bes xalek tenê gotibû mafê Kurda wek wetandaşê Sûriya heye û kare mafê wî di destûrê de jî bê parastin. Û heta bi zimanê hatibû nivîsandin zimanekî bi ziman lîstibûn yanî wek kare tu kare şerove bike bi warekî erênî warekî nerînî yanî. Lê belê gelek jî dibêjin dibê ev peyman kek Doktor Welîd navek lihevkirtin lihevkirin anîbû bes peyman navî peyman ne yanî wek balansekê tune di navbera her du aliya de. Yanî gelek dibêjin dibê kanî wek yekî çepê gelekî radîkal. Her cem rastê gelkî redîkal. Ev çawa digihên hev yek nizanî. Yek misilmanek redîkal e û yek jî çepekî redîkal e. Ev çawa di çi mentiqî de, di çi felsefê de digihên hev tiştekî gelekî balkêş e. Ew dibêje eger peyman hatibe emzekirin wek ku Kekulî jî got, berjewendiyên Tirkiya yekser tê de henin. Ji bo ku ew hikûmeta şerع bê parastin, ji ber ew terît karesatek li hundirê ber avê dijî elewiyan kiribû. Ji bo neyê wek ku dibêjin dadgehê de an jî gelek rexne lê neyê kirin li hikûmeta katî de ev peyman danîn wek ku dibêjin belav kirin da ku bê. Gelek jî dibêjin yanî ev peyman hatî bin darê zorê heke em bêjin îdara zatî yan jî rêveberiya xweser ev peyman emze kiriye. Çawa bi çi rengî? Yanî ro gefên Tirkiye hertim berdewam in. Ji bo got wa gefa biparê xwe bi cê biparêzê tê bibe hevalbendê hikûmeta katî, ji ber hikûmeta katî ro tu bivê nevê di bin siya Tirkiye de dilive. Ev yek. Ya di duwa Amerîkaner jî ji war gotibûn gelkî yanî xwe bi me pişta xwe bi me girê nedin. Em karin rojekê ji roja derkevin ji vê herêmê em herin herêmek dî. Ya herî baş ew e ku hûn û hikûmeta Şamê ya katî bi hûn lihevkirtinekê an jî lihevkirinekê li hev bikin. Yanî ketibûn bin wê gefê de jî. Gelek dibêjin di nav Hesedê bi xwe de yanî Hêzên Sûriyeyê Demokrat ji ber ku gelek pêkhatî di nav de ne Kurd in, Ereb in, Xiristiyan in, dibe nakokîk di nav wa de çêbûbû nukamê li gel şerع bin hikûmeta katî an na. Ve piranî gotin bela em li ger vê hikûmetê bin ji bo em derfetekê ji xwe re bibînin cihê xwe biçespînin. Ji ber wê hewê Kek Mezlûm Evdê mecbûr bû ku vê peymanê pêk bîne. Hin jî dibêjin dibe na ew banga Abdullah Ocalan ya hat kirin di bin wê gefê de hevalên pkk zor li Mezlûm Evdê kirin ji an û pê ve gerek sîlah jî bê danîn û gerek hûn peymanekê li gel bira biradera ne wek bijin bira hevalên birader yani yê ereba jî divê hûn têkiliyê li gel wa bikin û karekî bi war bikin bo pêşerojê. Ya gelek jî dibêjin divê çawa baweriya we bi vê hikûmeta katî heye. Ev însanên radîkal in, ev însanên irhabî in, teror in. Yani tu carî hukm nikarin bikin ji ber ku ew grûpê di nav vê hikûmeta katî de şîşan tê henin, tirkuman tê de henin, ozbekî tê de henin, misrî tê de henin, urdunî tê de henin. Yani ew harmonîk di nav wa tune ye. Yani karin îro ro heger hikûmet bi rastî têkeve dest va kesa, karin ew desthilatdarî Yanî tiştekî bixuliqîn di hundirê kaûsekê bixuliqîn di hundirê Sûriya de. Fe çawa xwe we xwe bi va kesa girê daye ev kes ne cihê baweriyê ne ku hûn karibin pêşerojê bi war bikin. Her wekî din jî yanî em wek Kurd taybetmendiyek me heye yanî gerek em bi taybetmendiya xwe xurt bin. Her wekî din jî hevalbendê me henin îro roj li Sûriya pêkhatî henin. Mesîhî henin, Xiristiyan henin, yek kar xwe bi wav girê de, Durzî henin, yek kar xwe bi wav girê de, Elewî henin, yek kar xwe yanî hev her çar pêkhatî ku xwe bi hevdûr girê dane peymanek di bin maseyê de bi hevdûr bikirina, îro roj Erebê Sunna nema karîbû gelek tişt bikirina. Karîbû bigotana okê Kurd, Elewî, Durzî, Mesîhî hûn karibin wek mesela federaliyekê wê çê bibe. Yani ew bivê nevê jî Ehmed Şerع çendî xurt be û çendî Ereb piştevaniya wî bikin, çendî Tirkiye piştevanî bikin, herêm ber bi dabeşkirinê de ye, Sûriye ber federaliyezmê de ye, bêguman. Yê yek wekî din jî yani piştevaniya me heye calî em bêjin Îsraîl, Îsraîl her tim dibêje heq mafê Kurda divê bê misewgerkirin û her wekî planê wê yê pêşerojê henin wek hûn dizan kenala ya Dawûd heye xwe dikîne sînorê Kurda. Demek piştevanîk heye ji te re û ew gefa Tirkiye jî tiştek kêm dike. Wexta tu xwe îro girê bibe stratejî yani pêşerojê tu xwe bi bi Îsraîl ve girê de tê karibe mafekî baştir pêk werîne. Fe gelek rexne tên kirin li ser vê peymanê bêguman destpêka wê em hinkî şa bûn nuwa hikûmeta katî ya radîkal dibêje mafê Kurda wek wetandaş heye wek kari têkeve destûrê de lê belê dîsa jî ew horbîniyên ku gelkî lazim bû ji bo miletê Kurd bê bê nasîn nedabûn diyarkirin. Xelk jî wilo dûdilî bûn ka gelo ev peyman wê baş be ji bo Kurda pêşerojê an wê ne baş be. Wek ku hevala Necah jî got ev peyman gelo eskerî ye, leşkerî ye an jî siyasî ye. Heger leşkerî be çima behsa meseleyê siyasî dikin? Mesela Kurd û heqê mafê Kurd wa. Yani gelek kaxiz tevlîhev in heta îro jî hinek dibêjin dibêjin ev peyman nare serî heta Ereb xwe jî dibê peyman nare serî ji ber gelek nakokî di navbera eger em bêjin rêveberiya xweser û hikûmeta şer'e ye. Wek nimûne ez bêjim. Ew dibêjin em ê destê xwe deyîn ser hemî herêmê. Mezlûm Ebdê an jî di rêveberiya xweser dibêjin a herêma Hesekê yanî garik parêzgehê wê ez ê em ê deyînin. Hûn karin her du parêzgehên erebî eger em bêjin Dêr Zorê û Reqayê bela ji we re be okey hûn karin kontrol bikin lê belê parê herêma Kurdî em ê kontrol bikin. Mesela sînora Mesela sînor wekî dijî dergeh, dergehên bi Kurdistana Iraqê re ew dibêjin divê destê me de bi, destê Kurda de bi. Yanî karin çend karbidestên we têkevin wir de lê belê em qebûl nakin hûn kontrol bikin hemî. Divê em kontrol bikin. Mesela petrolê û gazê ew jî dibêjin divê 25 ji gazê ji me re bi, 25 ji petrolê ji me re bi, ji herêma me re bi. Ji bo ew mesela têgeşbûna herêmê jî û mesela ekonomî Serrast be. Gelek tişt henin nakokî di nava de nin. Heta wekî dijî divê peyman heke ana çêbibe, bela peyman ne bilez çêbibin. Divê sê sal di navbera me û we de be heta ku em bawerîkê ji hevdû bistînin û pêşerojê em karibin bi hevdû kar bikin. Hikûmeta katî çi dibêje divê na divê pey soza me bi hev re salek bû. Di salekê divê em hemî va mesela çareser bikin û dibêjin divê Hesedê jî demê di dixwe da ku karibe heke tiştekî dî dest bixîne wê dest ji me berde. Gelek tişt hene ke ke Mîrza yê kar bêje di vê warî de. Belê. Ez ez gelo em dikarin bêjin ku Kurd li ser îmzakirina wî peymanî poşman in? Bêguman, bêguman ji ber tişt wexta ne diyar bin, ne zelal bin ji bo miletê Kurd ewqa wek got bêjin canfîdayî danin. Ev ji 50 sala 1970 57 heta îro ro Kar û xebatê dikevin dikevin zîndana tarewgeh bûnin. Nîvê miletê Kurdê Rojava tarewgeh bûye çûye ji dervî welat. Ev hemî gerek heger îro ro tiştekî qezencekê tu destê xwe ki bela qezencekî baş be û tund be û bi rastî jî bê çespandin di destûra Sûrî de. Ne welo tiştekî yekê bi ziman bilîze wela hûn xelkê me nin, hûn jî wek ereban in, hûn karin bibin wezîrek, hûn karin têkevin perlemanekê. Ev ne ne yanî ne bes e ji bo miletê Kurd. An jî zimanê xwe bi kar bîne û dikare zimanê xwe li herêma xwe bi kar bîne. An jî tu ji xwe re wilo dikanekê veke an jî komelakê veke û bi navê Kurda tu biaxive. Yanî ev tiştê wilo biçûkî besît gerek em Kurd nema jê qebûl bikin. Em bi hêz in. Hêza me ya eskerî heye em bibê nevê. Yanî ez Hesedê em bivê nevê em pê razî ne razî ne îro ro bi navê Kurda tê nasîn. Wê çaxê em xurt in. Em xurt in wek hêzek leşkerî, em xurt in wek miletê Kurd. Bi rastî miletê Kurd heke îro tu nifûsa wê bidî ser hev, yanî hinek Ereb xwe jî dibêjin, dibê sêr bê miletê Sûrî bingeha wa koka wa Kurd e. Wê çaxê tu bihêz e. Her wekî din jî ev piştevaniya ku ji dewletên mezin ji me re tê kirin Fransa, Brîtanya, Amerîka, Elmanya Her tim navê Kurd terkîz dikin, fokus dikin ser wê şexê divê ev jî quwetek ji ber de. Yani tu ne zeîf e heta ku tu tiştê pîsik tu qebûl bike û tê bêje wela ev peyman okey û baş û bela herin serî. Gerek em gelek Kurd bixwazin. Belê gelekî tişt heye ku me li ser vî gelek pirsê min hene bi rastî ez naxwazim ku hemî mija ew kê me bernama me li ser wî biçe. Di mêvanê me belê eger eger mêvanê me tiştek din li ser vî Xalî bêjin em ê dewam bikin eger ne em ê derbazî xala xwe yê dinê bibin. Ba min deqakê tiştek heye yanê. Kerem ke. Gelek spas. Dîsa ez tekez dikim yanê ev pey li hev hatin ez ê dîsa nav lêkim ji ber ku ez dixwazim wî zeîf bêlim yanê. Naxwazim lê bikim Peyman û em pê werin girêdan. Û hew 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 hikûmeta ez baweriyê de me hikûmeta Colanî herê ev hev hatine li hev jî ê bi wê re bimire. Lê ew feyde di va wextê de di va qonaxê de jê dibînin. Ji ber ku Xalid tê de nivîsandine. Wek min got ew xal gelek hinek maf ne zêde dide ev hikûmet yanî em bêjin xala şeşê gerek dewleta Sûriye yanî bi taybet yanî hikûmeta Şam piştgirtiya wê çêbibe bo şerê li beramberî Filûl el Esad bi erebî yanî ew xelkî Esed yanî ev jî ev jî wekî çavgirêdanekî li ser rewşê li hundirî sahila Sûrî dibe ev jî gelekî xerab bû yani ez dibînim xalekî gelek xerab bû her wisa Xalid wekî mamoste Necah jî behsê wê kir ew Xalid siyasî ne ji heqa qesa de werê bêjê mafê Kurda bi çi şek bi çi şêwayê bi çi şeklî gerek di Sûriya nû de dibe ji ber ku qesed quwakî eskerî ye mafê Kurd bi gerek ew bi destê tevgera Kurd de bê, bi destê. Civata Kurda be, bi destê civatê sivîlê Kurda be, bi rewşenbîr in, welatparêz in, wek min got yanê tevgera Kurdî be, partiyê Kurd be û ew proses berdewam e, bawer dikim ew jî ya tiştî balkêş bi ser ketiye û pirsine we jî di we wextê de ez ê bêlim em ê wê tişkî şirove bikin. Dîsa dibêjim hikûmeta Dimeşq sûd û feydê ji va hevlhatkirinê kirî û Kurdan mixabin Xalid xwe bi kar nînin ji ber ku balê xwe pê de piştî va îmze kirine em bêjin derbakê eskerî Tirkiye li malbatekî Kobanê 12 xelkê malbatê me Kurd şehîd kirin tu şer heya hîro neskiniye û taahud hebû ji hikûmeta Şam ku ev şer li seraserî xaka Sûriyê were rawestandin. Lê yek rojî û yek sanî jî nehatî rawestandin. Ji ber wê jî ez dibêjim mixabin yanî gerek yanî nirînekî li beramberî vê derketo û ew jî ne ciyê ez ê vê mesajê jî derbas bikim ne ciyê razîbûna dewletê dostê me taybetî Amerîka û Îsraîl. Gelek aciz in ji va tiştî. Gelê. Belê gelek spas. Birêz Necat cenabê te di vî warî de eger tiştek hebe kerem ke eger na ez ê derbas bim. Xalek tenê weke Encûmena Niştimanî Kurdî dane xuyanî bi rengekî fermî got ti egedarî ser vê peymanê cem Encûmena Niştimanî Kurdî nebû. Wa dît yanî di demekê de bi rastî yanî hat wateyê wa ne mesele nerazîbûn dan lê demeke gelek hevdîtin yan guftugoweke siyasî em wilo bêjin di neqeba her du terefê weke encûmen û mesede dibû ew hate wateyê weke matmayî man di vê demê de ev peymana ha bû cihê sekinandinê cem Encûmena Niştîmanî Kurdî. Rastî xalên hebû min dixwest bêjim lê dektor gotin. Belê gelek spas. Elbet em ê em ê binêrin piştî wî Peymanî wek hikûmeta şera gelekî ew ka kiriye. Yekê jê destûrekî ragihand. Em ê biçin xala xwe yê duduya. Berê tare mamoste. Destûrekî ragihand û di wî destûrî de her kes dibîne ku Mamoste Mîrza tu derfetê dime ez tiştekî bêjim. Kerem ke. Doktor got belkî hayê Amerîka jê tune be an jî ne razî ye. Hayê Amerîka ji vê peymanê hebû wa got îdara zatî an jî rêveberiya xweser îro ro em ne gelkî belkî Trump xwe ji vê herêma we bikişîne bibe tenef bibe herêmek dîtir dûrî we. Vê çaxê hûn nikarin piştevaniya xwe bi me xurt bikin û ev peyman baş e. Ji ber dewletê Ewropî jî dixwazin ew cezayê li ser Sûriyê rakin heger ev hikûmet bi tund be, qewîn be û pêkhatiyên Sûrî di nav de be. Ev yek. A di duwa wek ku min jî anî ziman ew nakokiya di navbera pêkhatiyên Hesedê de hebûn. Va hevalekî bi zimanê erebî nivîsandî gotiye erebê herêmê yê hege Dêr Zorê bin Reqayê bin gotibûn Mezlûm Ebdî heger tu têkiliye bi vê hikûmeta katî nekişî ew ji erebê sunna nin û ew jî redîkal in. Yani Musulmanê gelek hişk in. Heger tu neke em ê xwe ji te veqetîn her têkevin nav eskerê wa de. Hevalê me li vir Silêman Adil ev ê gotinê dibêje. Belê. Belê yani ez ez ê bêjim em têne ser mijara xwe yê dinê ragihandina destûra katî û mafê Kurd Ah, belê. Em têne wê, em dibînin ku ev ragihandina destûrê bi xwe tê wê maneyê ku me hêja me behsa xala ewilê kir, peymana ewilê ku hatin kirin, ku di wî destûra nû de, di wî destûra nû de tiştê ku me hêvî dikir ya jî ew şîroveyên ku ji aliyê Kurda ve dihata kirin li ser wî destûrî, li ser wî lihevkirinê, di vî destûrî de xuya dike ku mafê Kurda tê de ji bo Kurda tiştekî ew tune ya jî ez wisa dibînim. Ez nizanim mêvanê me birêz doktor hema ez cariha ji wî bipirsim. Evî evî destûra ku niha ragihandine ew ê hikûmeta katî tê de çiqasa Kurd diyar dikin û Kurd beramber wî çi dibêjin? Belê spas bo pirsê te mamoste Mêrza. Taybetî ev destûr ne cihê razîbûna civatê Kurd e, her wisa tevgerê Kurd jî nirîna xwe xiya kir û Kurdan bi rengekî giştî jî nirîna xwe xiya kirin. Hinek xal tê de hene yanê merov kanê ser bisekine wekî yanê ji bo Kurdan yanê em kanin bêjin ku serokê komar ew navê komarê Sûriyê komarê Erebî bimîne heva ciyê ne dilxweşiye ba Kurd e. Em va 12 13 sal in ji roja şoreş dest pê kiriye de çi kongere em hazir bûn çi hev hevdîtin hazir bûn bi opozisyona Sûriyeyê re ev xal me tim behs kirî û carcarna me heta konger xera bûne ji bo va navî tenê ez dikarim bînim ziman kongerê Heysem Malih mehê heftan 2012 li Stenbolê na bibor 2011 ne 12 2011 li Stenbolê yek ji xala sereke ku me xwe vekişand ji va kongerê ku ev nav negewirîn. Yani dibe navê Komarê Sûriyê were guhartin. Nebînê navê Komarê Sûriyê wek Komara Erebî ya Sûriyê. Helbet wan dibêjin dibe ji ber ku ev nav ji berê heye em jî naxwazin niha ne di wa demê destûra daîmî de ne em kanin naka wekî ew qonaqê demkî derbas bikin. Bi xwe ev heta ev gotin şaş e ji ber ku hatina Sûriyê ew demezrandina dewleta Sûriyê destpêkirina vî xwe memleket Sûriye bû 1918 meîn ev tişt jî wekî red ji wan re nivîsan. Memleke Erebî Memleke Sûrî li Erebî 1918 çêbû deme Fransa hat navlênan Îttîhad Sûriyê di sala 1922 ez hema bi ecele ser re herim dewleta Sûrî navlê bû 1925 Cumhuriya Sûrî piştî em bên Fransa ji Sûriye derket 1946an navê wê Cumhuriya Sûrî bû heya yekîtî bi Mesrê re çêkirin navlênan Cumhuriyel Erebiyel Muttehidê. Vêca Şora Erebî Ebdilnasir hanî kir hindira van navî û demê Sûriye dubeş bû ji ji va yekîtiye bi Misrê re mixabin Erebî îştin û rabû şûna Muttehidê Sûrî kirinê ew jî 1961an da û ev nav ma. Problema me di vir dest pê kir. Helbet di dîrokê de pir tişt hebûn çi çi tişt wê wextê anîn serê Kurdan. Ev yek jê yanê em dibînin mixabin ciyê yanê nerazîbûnê û ciyê rexneyê ba me. Ji ber ku ew dibêjin em ti ti cudabûn nakin neberê netewan Ê baş e tu cudabûn heger nabê nakê naberê netewan ji bo çi navê komar tu tim erebî dêlê. Hev yek. Ê dun yan tiştê li ser wê dibêje em tu cudebûnê nakin nebera olan. Ê baş e te cudebûn nekirî nebera olan tu dibêje المصدر الاساسي للدستور يعني سر تشتي سرکه ji bo kaniyê destûrê فقه الاسلامي Nehî şerîa ha yani yani gul va gotinê ne ne şerîa îslamî fiqh îslamî pir hene tê nagînin çi manesê ev gotin heye manesê wê te derî vedikî siba fuqaha muslîmîn î hew dibînin durist hew arta ciyanê hundirî welatê Sûriyê bi kêfê wan dibînin ew bêjê nimûne saet 80 Ebu Hureyra gotî saet 80 gerek dukan were girtin ê bin Turmizî gotî na min saet nuha were girtin va em ketin problemekî mezin ji ber ku destûr ev derî vekir ji va fuqaha el muslimîn re. Fiqh el îslamî ne şerîa el îslamî ha ha jê kinê çiqa xeter e. Mesela din dibe em ji muhasasa hez nakin yani muhasasa çi ye em her em Va barê bela nakin wekî em bên hinek sê wezîr wekî çol em bêjin li. Li sîstema dewleta Iraqê em bêjin wezîra derve Kurd e, serok komar Kurd e, yanî wekî Libnanê jî ew tişt wê şêwayî hene marûnî dibêjin gerek serokê komar bê. Dibe em vê tişt qebûl nakin. Baş e we tişt qebûl nakin ji bo çi dibêje gerek serokê komar Misliman bê. Bêje ev jî problem e. Serokê Misliman Misliman bê baş e Durzî kayên ciyê wan. Mesîhî ka ew Xristan kanê ciyê wan. Êzdiyê me kanîn ciyê wan a. Tamam yani ev jî problem heye. Yahudî hene her cuda cudayê ola hene. Ez kanim xalek din bêjim dibe em me şoreş çêkir li beramberî dîktatoriyê. Ê baş e te dîktatoriyek nûxiya hanî li meydanê yek ji serokkomar wezîra ew kê teyîn kir. Serokkomarekê quda teyîn kir. Yani silta tenfîziyê silta qedayiyê bi erebî dibêjin. Serokkomar silta teşrîiyê yani parleman tiltê wê yek ji siya ji ew teyîn dike û di tiltê din jî ne bi hilbijartinê tê. Na ew kê lijnekî çêkê kerê bajaran Vêca bi kêfî xwe xelkê veqetînê. Ê baş e serokomar bû sulta teşrî'ê jî bi destî wî çêbû. Manê wê ew mesela fesl sultat nema. Ji ber ku serokkomar her sê sulta bi xwe teyîn dike gur gur qiyasê xwe vî dîktatoriyê xwe da ser Beşar el Esed. Beşar Esed şerê me di destûr de mada 80 bû ku ku bi rêya Partiya Be'es tê û hinek tişt li din jî hebûn û rabû gur qiyasê xwe temenê Serokkomar kir 40 sal ji bo rê ji xwe re vekê. Me ji xwe re wekî ew dîtin cihê nerazîbûnê û ew jî îşt em bêjin ma vî hê zêde kir vî sultat teşrî'ê tev da kir dest û tenfîziyê û qedayê wê dibêjin yani teyînê wizara teyînê hakima teyînê em bêjin nûnerê hindirî parlemanê Ew bi her tiştî radibe. Vê ez dibîşim ez ê xan li din bêlim ji bo em mafê mamoste Necah jî Gelek spas. Ez ê ji wê re bêlim. Kerem kir. Belê gelek spas Doktor Welîd. Ez ê em bêne ba Necah Xan. Helbet Necah Xan hem ji berpirsê Encumena Niştimanî Kurd e û encûmen jî li derbarê vî mijarî de beyanekî derxistiye, ewkekî daxuyaniyekî wî heye ku yeko yeko xala dinirxîne û çawa li dije wî jî ewk dike. Ez dixwazim Birêz Necah wan têbiniyê xwe bîne were ziman û paşê em derbas bikin. Belê gelek spas. Rasta ofîsa yasayî ya Encûmena Niştîmanî Kurdî weke beyannamek derxist. Di wê beyannamê ew xalê destûr xal bi xal. Gava em werin ser destûra Sûrî destûra weke bi navê îlan bûwa. Bi rastî ev tê wateyê gava tu bixwînî ne îlan e ew tê wateyê ku îro bû weke iqrarekê weke qerarek ku didine Sûrî bi giştî pêkhatiya hemû. Destpêka her destûrekî destpêkirin heye weke muqedîmet destûr. Ew destpêkirina destûr de jî bi rastî mixabinîke gelekî mezin ne tenê ji bo Kurda ji bo hemû pêkhatiyê ku li Sûrî piştî vê qa qêrîna ku li Sûrî bû destûrek bi vî rengî ku di destpêka destûrê de behsa dîroka Sûrî dike di dema rejîma Esed de û berî rejîmê. Ev tê wateyê ku îro hemû ew dîroka qiriktehliyê heme bi rastî weke xetekê lê dideynê ev jî cihê gelkî seknandine. Birêz Ehmed Şerع weke navê serok, serokê Sûrî bi rengekî yasayî ew jî nayê wate ku navî serokê Sûrî tenê na ji ber ku bin bendê qanûnî îro ev serok nehatiye hilbijartin. Yan ji ber vê yekê navî wî divê serokê Sûrî demkî bê, eyn wilo. Yanî heta li hemû cihê navdewletî. Mada yekê ji destûrê navê dewletê doktor got weke Cemhûriya Erebî Sûrî ev jî bi rastî ne cihê razîbûnê cem Kurda tenê. Weke netewa diduwa mezin li Sûrî cem hemû pêkhatiye. Weke dibêjin prensîba teedudî jî ya di madda diduwa de jî weke prensîbê demokratiyetê yan hemû jê cida kirine û tê de behs nekirine. Ev jî bi rengekî cihê seknandîne ye. Madda çara ji xwe mesela zimanê erebî zimanê fermî ye ew jî tê watê ku gelek seknandin çêbê çêbû ser. Xala ya herî diktator bere em wilo bi nav kin bere em wilo erê em nihakê xwendineke siyasî dikin îro go 5 sal yanî mesela ev hikûmet bimînê 5 sal bi rastî ev ev seknandineke gelekî xurt go berê Sûrî îro rast ne demokratiyetekê ye. Xalin weke bi erebî dibêjin lugewî di gotina de jî yanî yek ji wa menع gotina menع yanî ji ber mesela men'a deynabo men'el fitne ev gotin bi rastî weke lugewî û her wiha qanûnî ev gelekî ev ev weke gotiye mijarna wê hene gelekî xirab. Mada 24 jî di destûrê de mesela desthilata yasayî Got îro lejnek ji aliyê serokê Sûrî ew vê lejnê hilbijêrê, ev jî diktatorîka bi rastî diktatoriya Beis dobare dike. Mada 27 jî ya got îro weke dibêjin Encûmena Miletî yan Encûmen Meclis Şe'b tê got sibe sibe wexta sondê bixwe ne pêş pêşiya wê berlemanê em wê wilo bêjin wê encûmenê lê pêşiya serokê serokê Sûrî ew serokê cemhûriyetê ev tê wateyê ev jî bi rastî xaleke diktator e. Sûrî vedigerênê ne tenê berepaşkî yanî Sûrî vedigerênê wextekî ku îdî hemû pêk hatiye Sûrî. Ew ew wek em bêjin ew rengê rengê sunne rengê îslamî jî tê metirsî ne cem tenê Kurda cem hemû ol cem hemû netewê ku îro jiyana xwe li Sûrî dikin. Bi rastî gelek xal hene. Gava tu bêje çi çi xal hene ku em ser bisekinin, çi xal hene ku em ser nesekinin. Bere em bi vî rengî jî bêjin. Belê, gelekî spas mamoste ez tên ba te. Pirsê dîsa bi awakî din ji cenabê te bipirsim. Em dibînin ku di wî destûrî de bi awayek ku di raya giştî de hatiye ew kirin, hema bêje tiştekî ji bo ne ji bo Kurdan ne ji bo kêmnetewên din Ew nîne bêjin nimûnekî ya jî kopiyekî dewletên dagirkerên Kurdistanê ku berê hebûye kopiyekî ji wî ye wî nivîsandine anîne daniye pêşiya me û ji me re jî dibêjin em qebûl kin. Ez dixwazim bipirsim aliyê me yê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi giştî çawa li vî destûrî dinêrin û çi dibêjin ji bo wî? Yanî birêz birêz Neja behs kir ku ene kese wiha dibêje lê aliyê din em dizanin ku li wê dinya partiyên me hene û her wiha aliyên me hene û her yek ji wan jî rayekî wan heye bi giştî çawa dinirxînin û ew ê çi bêjin sibê rojê ew ê bersiva wan çi be kerem kir. Belê, spas gelek. Bi rastî jî mamoste Mîrza, kolana kurdî bi gelemperî bi hemî seranserî Rojavayê Kurdistanê ne li gol vê ne li yanî yanî ne çîka xwe dan xuyakirin, ne razîbûna xwe dan xuyakirin li dijî vê destûrê. Tiştê balkêş kek Mîrza yanî îro ew destûr hat danîn. Bes berê peymanek di navbera bêjin rêveberiya xweser û şer hat danîn du xalên ji bo Kurda tê de hebûn. Axir me behsa wî peymanî kir ez dibêjim eva eyna eyna wî peymanî ye ku ku di wê de zelal nebûn têbiniyê me hebûn û îro jî hêdî hêdî dertê ortê. Eynî wiha ew bi xwe zanî dema ku ev komît hat hilbijartin ew nav dike vana ew baweriya şer bi kesekî pêkhatiyên Sûrî nayê. Ew grûpa dora wî tenê, bawerî bi wê tenê tê. Çend zilamê xwe dan xuyakirî xwe bi taybetî ev kesên mafnas ew jî di nav dikevana mafnas nihûnê destûra Sûrî berî ku herin destûra Sûrî binivîsînin jî wek komîtek serbixwe bi wan rûnişt wek tiştekî ez dixwazim ev xal û ev xal û ev xal tê de be. Wa dema ku ev komît ev destûr tewa kir di zerfê heftiyekê de dewletek wek Sûrî bi rastî jî gerek gerek gelek dem bixwe heta ti destûrekî wiha binivîsîne ya duwa pêkhatiyên di nav Sûrî de gerek her yek ji wan nûnerekî wa tê de be ka daxwazê wa çi nin. Bi rastî ku hege bifikire yan hizir bike dewletek niştimanî ava bike şerh wê wiha bikirina lê belê ew ti carî xuyayî ne di bala wî de ku dewletek niştimanî ava bike dewletek diktator kopî ji ya Beşar el-Esed belkî xerabtir ji ber Beşar el-Esed tiştin hêj tibûn erê praktîkê ew jî qebûl nedikirin. Tiştên hema bi kêmanî ser kaxeza hebûn yanî meseleyê eger em bêjin perlemanê be meseleyê wek bêjin fasl siltat yanî dabeşkirina desthilatdariya ya perlemanê û ya hikûmetê û ya dadgehê yanî ev hebû di destûra ya Beşar el-Esed lê belê gelek desthilatdarî xistibû destê xwe îro rişa re hatiye hemî tişt xistî destê xwe de mesela pêkhatiyên Kurd yanî ji bilî Kurd yek jî nehatî ziman di hundirê vê destûrê de. A di dua dem dayî xwe pênc sala yanî wexta tu demekê di pênc sala demek tê xwe baş biçespîne û ev pêkhatiyên ha divê qebûl bikin di hundirê Sûrî de ino ev hikûmete hikûmetek îslamî ye desthilatdarî ye ev wê hikûm li we bike wek got Beşar el-Esed 50 û wî got şer'e got di hevpeyvîna xwe got Beşar el-Esed û bavê xwe 53 sala hikûm li we kirin 54 sala ez ê jî karibim 50 salî li we hikûm bikim. Yanî bi wek ku ew dixwaze kare hikûm bike. Bi rastî jî tiştekî balkêş e her du hevala jî gelek tişt anîn ziman. Mesela serokwezîr. Mesela serokwezîr jî ew jî tune kiriye. Yanî rola wî tune kiriye. Îro re wexta ev hikûmet karekî bike û karekî xeletî bike wê kî yê were bêj weka ev xeletî kiriye ew dêmek serok. Serokê dewletê wê bibe serokwezîr jî eynî wexit. Yanî ev tiştekî gelkî balkêş e. Belkî li Tirkiye hebe tiştekî îro serokwezîr cem tune ye lê belê ew desthilatdarî heye yanî perleman heye xweş dişxule hikûmetek heye xweş dişxule dadgehek heye Erdogan îro dadgehê jî xist bin çengê xwe de mesela ew hikûmet û li dijî opozisyona xwe lê belê yanî ev hikûmeta hanêkê dixwaze bes jê re be û ji grûpa wî re be, îslamê radîkal be û li gor xwe qiyas bikin, îro ro ev li cem me heye, hûn, miletê kurd, mesîhî, elewî, durzî, îsmaîlî, gelek pêkhatiyên yê piçûk jî henin, name çerkes henin, tirkuman henin. Hûn qebûl dikin, qebûl dikin, hûn qebûl nekin, ev destûra me û divê hûn qebûl bikin. Bêguman yani miletê Kurd hemî gotin na çê nabe heta yani hevalê PKK em ê hevalê Rêberê Xweser wa jî nerazîbûna xwe dan xuya kirin. Got berî du roja te peymanek bi Mezlûm Evdê da nîşan kirin da emze kirin mafê Kurda tê de hebû kanê mafê Kurda di vê destûra katî de an jî ragihandina destûrê de em bêjin navê ragihandina destûrê de ye kanê ew yani heta ev jî we bi kar nanî we pêk nanî ye demek yani ez bawerim ev mesela hanêkê Hinek yani ew tiştê balkêş mamoste Mîrza bala min kişand gêr Peter Schon govayê destûrek jî hat nivîsandin demek de ka hikûmeta xwe jî çareser bikin ava bikin. Yani wexta ev signal tê ji Ehmed Şer'e re demek ev destûra gote danî okey. Yani ev tiştekî bi min nexweş bû yani çawa dewletek yani nûnerê fayla Sûrî Nav dewletê navnetewî de vê signalê dide Ehmed Şer'a. Bi çi rengî tu dêt? Îro te pirsî ji Kurda, te pirsî ji Elewiya, ji Durziya, ji Mesîhiya. Yekî dî nûnerekî Amerîkan derket ser televîzyonê. Goya me gelekî giring ji me re go Mesîhiyê di nav yanî filehê di nav Sûrî de ew bên parastin. Yanî ji war ew bê parastin. Xuyayê Şer'a gotiye em îşê xwe ji fileha naynin. Okey mesela yê pêkhatiyên dî ew cem me nin. Yani bi rastî tiştekî wilo nehînî heye, sirrî heye, ne diyar e. Ji ber vê hewya ew şer'an hemî tiştî dike, bi serê xwe tenê dike û bi grûpa xwe tenê dike û ji ber baweriya wî, baweriya wî bi kesekî nayê ji xeyrî xeleka ya li dora wî û ev hêzên yê ku girkî nêzîkî wî, heta hêzên yê ku dûrî wî yê çekdar, ev ê radîkal, ew jî wa dûr dike, wa dûr dike, wa çînî şerra, wa dixe xeletiyê de û kare bi pêşerojê ji wa xilas be. Belê. Axir axir em tev dizanin wextê meriv dewletekî tarîf dike û destûra wî jî li gor wî çêdike. Tarîfa ku ewana danîne, tarîfa ku Ahmed Şer'a daniye ji bo dewleta Sûriyê, divê dewlet dewletekî erebî ye. Dibê dewlet bi serokayetî birêve diçe, dibê dewlet dewletek îslamî ye û hemî xalê wî jî û ew ke hemî xalê wî jî li gor wî tê dizaynkirin. Ehmed Şer'a li gor tarîfa dewletê xalê wî jî daniye, xalê dewletê jî daniye, destûra wî jî daniye. Îca ji vî pê de ka pêkhate û her wiha Kurd di wê de çi dikin, çi dikarin bikin, em ê li wî binêrin. Ew dewletên ku digotin ka mafê Kurda dibê tê de were parastin, dibê wek ew ê û etnîsîtin din jî ka ewana çi bersiv din em ê ew bikin lê wek cenabê te jî behs kir ger Peterson wisa bûye avayî tarîf kiribe ava jî metirsiyekî mezin e ji bo pêşerojê. Belê. Li vir hevalekî Ez dixwazim vê bêjim kek Mîrza. Hevalekî bi navê Şemdîn Nebî silav û rêz bo wî rewşenbîrekî Kurd e. Dibêje yanî dide eşkerekirin heger Kurd herin ser masê bi şerê rûnên ev in. Daxwazê me Kurda ev in ne navendiya dewletê divê her herêmeke ew yanî desthilatdarî destê wê de be. Zimanê Kurdî bê çareserkirin bi zimanekî fermî yê di dûa di welat de. Mafên Kurda yê destûrî divê bê çespandin. Hemî tiştên serê karesatên serê Kurda hatinin mesela erebkirina herêmê divê ew bê rakirin û divê Kurd bê tawîdkirin. Her wekî dijî mesela Eyda Newrozê cejna Newrozê bi rastî em ê werin ser jî divê bê çespandin destûra Sûrî de ev cejnek netewî bo miletê Kurd yê netewa di dûa li hundirê welatê. Her wekî dijî divê ev hêzên Kurdî eger em bêjin Hesedê divê wek hêzek niştimanî bê danasîn. Şehîdên yê ku ketinin li ber Sûriya û dijî Daiş divê ew jî xelkê wa ehlê wa bê tawîdkirin yanî wa yanî wa binerin. Û divê cemhuriyetek demokratî be, gelemperî be, hemî xelk tê de beşdar bibin, cihê jinê tê de hebe, cihê xorta tê de hebe. Yanî bi rastî ana şandek wê çê bibe, em ê werin ser wê xalê, gerek yanî va va xala têxin ber bi çavê xwe. Ez bawer dikim spas bo Temaşevanê me Şemdîn Nebî ew xalana nivîsandiye lê ez bawer dikim ew hevdîtinên ku di navbeyna hêzên Kurdistanî de li Rojavayê Kurdistanê pêk tê heta niha ewana li ser van xala ana heta niha li hev kirine ji bo wî jî di pêşerojê de bi gotina wan divê van roja ewkî xwe diyar bikin û gelek spas carek din bo wî eger tiştekî din mêvanê me nebêjin em ê derbas bin. Mamoste bes xalek heye. Kerem ke. Xalek gelekî pêwîst heye ser mada sisiya ya di feqera di dua dide di vê destûrê de dibêjin azadiya baweriyê. Weke bi erebî dibêjin hurriyet el-i'tiqad ew el-mu'teqed. Ev ev gelekî tiştekî gelekî baş e gava te bibînê lê timam dikin. Yanî destûr gava tu xweşik xal bi xal tu bixwênê dibê ku bi şertekî ku nêzîkî sistema giştî nebê. Sistema giştî çi ye? Îro gava em bêjin weke feqha misilmantiyê ew e çavkaniya yasayî ye. Ev tê wateyê gelo em ê bêjin îro em ê nimûne bêjin oleke mezin oleke hem weke em ê bêjin êzîdî îro gelo ev ev azadiya baweriyê ya li cem êzîdiya ew li alîkî wetêşênê yan li alîkî ne li gorî wê feqha îslamî ye ya misilmantiyê ye. Ev tiştekî bi rastî xalên nivîsandine gelekî beramber hev sekinîne. Lê dîsa dobare mesela ew komîta ku hate hilbijartin jî pêwîst e ku yek vê jî bêjê ku gelek endamê Encûmena Niştîmanî Kurdî ez jî yek ji wa bûm ku em hatin hilbijartin ku em herne Şamê bi rastî bê bê weke dibêjin bê nîqaş me bi rengekî fermî me da xuyanî ku îro destûrek bi vî rengî komîtek bi yek alî bi yek nefesek siyasî bi rastî Encûmena Niştîmanî Kurdî ti carî xwe nekire teref ku ew bi tenê herê. Ev jî ji encûmenê re tê nivîsandin. Belê. Belê gelek spas bo têbiniya cenabê te jî. Doktor komentarî tune komentarek min heye kek Mîrza ana xwişka Necah anî bîra me. Di hundirê vê destûrê dibêje pêkhatiyên Sûrî an kêm netewên Sûrî hemî mafê we wek hev e. Yanî bi rengekî îndîrekt vê dibêje. Dema ku wex mafê hemî kêm netewan wek hev be. Çima wê serokê Sûrî çima wê navê Komara Sûrî navê Komara Erebî ya Sûrî be? Demek heqê we hat xwarin ji ana be. A di duwa çênabe divê kesê bibe serok divê misilman be û sunna be. Yani ev jî da wilo bi nav kirine. Demek hemî ev kesên pêk kêm netew tu ciyê wa tune. Tu ciyê wa tune ku rojekê ji roja bibin serok. Yani heta di hundirê wê de nakokîk di hundirê wê destûra hatî nivîsandin. Di gel ku hevalê wî bûn, di gel nav di kevana mafnas bûn, yani profesyonel bûn di vê warê mafnasiyê de. Lê bike ketin gelek xeletiyê heta zimanê wê yê erebî gelek rexne kirin ku zimanê wê ne durist e wek yekî heger evoqat be û tiştekî wiha binivîsîn û evqa xeletî tê de be. Û ya herî kambax ya herî kambax kek Mêrza kesekî ji herêma me ya heger em bêjin Hisiçe an ya Cizîrê danîbûn yekî erebê şofînî Gorihê wî ji Kurda dire ew jî xistibûn komîtê dû hevalê şerê xwe bi ziman yanî katê çi hêviyê jê bike heta wê rojê ser televîzyoneke erebî jê pirsîn guhana we navê kirî Komara Erebî ya Sûrî îro ro Kurd wê çawa hestê xwe wê çawa zanibe ku ew wetandaşekî di hundirê Sûrî de yê û navê Komarê Erebî dêmek di heqê wî xwar bersiv neda. Ewî muhamî ewî avokatî yê ku destûr hatî nivîsandin yê ku destûr xwend ji şer'e re bersiv neda. Jê re bûye. Ne yanî nikarin nikarin ew kiskê qebûl nakin. Mesele ew rihê şofîniyezmê yê ku 53 sal an jî 7 sal dema Be'es û berî wê Nasirî ku xistine zikê an jî hişmendiya va kesên Ereb tu carî nikarin zû zû dev jê berdin. Keskê qebûl nakin ji xeyrê xwe pê vê welatê me ye û em Sûrî nin û Ereb in. Yê ku yanî bi vî rengî mirova qebûl nakin. Belê. Belê. Li ba me dibêjin, li ba me dibêjin ev savar hê zaf av dixwe, ji re hê zaf av pêwîst e. Em binêrin ji bo ji bo destûrê jî hê zaf ew axaftin û guftugo pêwîst e. Birêz doktor tiştekî nabêje em derbas dibin. Belê komentar me hene. Kerem ke. Ez bi kurtî bêjim. Yek jê ew serokkomar bes Müslüman bê bê werê xiyakirin ka serokkomar bil esil Sûrî bê. Ev nîne. Yani Müslüman bê. Belkî yek Uzbekî jî bibe serok. Ev destûr rê dide. Ji ber ku dî nanane gerek Sûrî bê. Heya ew hevwelatiyê Sûrî tehdîd nehatî eşkere kirin. Yani çiqa destûrê dinyayê heye. Eger Almanya bê, Norwec bê, Amerîka bê, çi bê. Hevwelatî tê xiya tê destûr da xiyakirin. Hevwelatî kî ye? Ew ji bavekî ya ji dêyekî bûye. Dibê mirovê bibe serokkomar, dibê hevwelatî bê. Hev nîne di destûr de. Heva gelekî yanî xalekî balkêş e. Duwem dîktatoriya va mirovî ji ku va dihîn xiya dikê? Demê ji bo parlemanê 30 mehe dînayî. Ji xwe re 5 sal dînayî. Yanî 60 mehe. Yanî ew kê du Dewre parlemana bimîne. Ji xwe re wextek dirêj dînayî û her wisa navlînayî îlan destûrî bi manê wê îlan destûrî gerek yanî bê ev destûrekî demkî bê. Çawa te destûrekî demkî ji xwe re dînayî wek serokkomar tu maf didê xwe 60 mehe û tu ji parlemanê re 30 mehê dîdinê. Yanî divê ew hebê du parleman jî derbas bibin. Gotina demokrasî bi carekê tu di hundirî va destûrî de carekê nabînî. Ew gotina demokrasî tu nabînî. Ji ber ku wek tê xiyakirin yanî ev destûrekî ê min ez dixwînim wek destûra dewlet xilafê ye. Ne destûra dewletekî ye xwe sivîl dibîne, xwe demokrat dibîne, xwe yanî welatekî gur serdemê bê. Ev ne welatê gul serdemê ye, gul va destûrê. Û tiştek din jî heqdekî çê dikin. Naka ew gotinê em diaxifin. Û gotinê mamosta Abdulbaqî jî axaft. Yekser gur destûr em dikevin bin uqûbakî qanûnî. Çi ye? Bê çê nabe tu muqarene bikê bi hala Esed re. Û ev jî mada 49 ye. Mamoste tu û ez jî em muaqebe dibin wek ku nabe tu va tiştî biaxifî. Dîna ne kirine destûr wekî madak. Ne wê jî kînek wan bi wa sistemê berê re heye. Ji ber ku sistemê berê qanûn 49 qanûnê çel niha du jî Îxwan Mislîmîn derxistibû sala heştin de. Vana çû ev tişt bi rengekî eksî fitilan kirin madê 49 vêca Întîqamen ji nîzamê çûye. Yanî ez dibînim ên distûr nivîsandî bi bi ruhekî kîntî kînê xwe heye û ê duwem jî ino dibêjin em ekserî ne yanî em piranî ne xelkê pir in di hundirê Sûriyê de û sunnî hene ê her pir in. Baş e ew kurda jî ser xwe ve dihesipînin lê heger li vir pirsekî gelek cewherî tê. Heger hûn rastî ekserî bin, bo çi hûn tirsîne û ev madana ji xwe re hana ti kes kirî ji xwe re bêlin? Menesê xwe tirsê we heye û siba hûn herin sandiqê di hilbijartinê hûn bi ser nakevin. Gelek spas. Belê gelek spas. Em derbazê xala xwe yê damezrandina Encumena Ewlekariya Netewî li Sûriyê dibin. Belê. Hema doktor ez werim ba te car din ez nehêlim tu ji ew kê herî va encûmenekî ewlekariyê netewî îja netewe jî li gor Sûriyê netewî îca neteweyên din di nav wek Kurd di nav Sûriyê de di ku derê wî encûmena ewlekariyê de ye em nizanin ya jî ez dixwazim cenabê we behs bike. Evana kî ne? Yanê encûmenekî çawa tê dirustkirin ku dibe ê netewî li Sûriyê kî hene tê de bi çi awayî hatiye dirustkirin ya dixwazin dirust kin? Xwedê ji bo va pirsê yanî tiştekî ne veşartiye ew nûnerê ev encûmanê bêtir ji Cebhet Nesra ne, ji aniya Nesra ne. Wek Heyet Tehrîr Şam paşê nav hatî naskirin, Hetaş. Em li gêjî Hetaş hatine. Heta her kesî wezîrê niha ê her hazir jî ji wan in. Yanî tu tiştî navê wê nav lê bibe encûmanê nîştîmanî, nîştîmanî navikî mezin e. Kurda dibên nav giran e lê mazel wêran e. Kêfî nav tiştî ev na navê wan mezin e. Cimanê niştimanî bes tiştekî niştimanî nêzîkî vê nîne. Ez kanim piştî bêjim piştî hef her du kar derketin dewletin mezin munezemat duwelî çi gotine. Cem min teqrîrek heye Genocide Emergency Me ew jî demê Meclis el-Emin rûnişt ev teqrîr derbas bû ji bo biryara li ser bistînin. Ez ê va xalina ji we re bêjim ev xal gelek giring in. Yek dibêjê di va rûniştinê Meclis Emin de ev tişt behs bûye, gerek destûrekî Sûrî wekhevî rastî gotina bi erebî bi îngilîzî jî tê ji wê jî tercema xwe jî bi erebî heqîqî gerek yenê rastî derewa bi xelkê mekin tê de îtirafekî bi otonomiya pêkhatina hebê. A ava rê vedibe navnetewî dewleta navnetewî difikirin hikûmetê navnetewî ew ê otonomî çêkin. Taban piştî yanê ciyê balkêş cemin cîkî xalekî balkêş e ku durziya piştî ev îlan derket yekser gotin em vê tiştî razî nabin û ala va hikûmetê nû jî daxistin û ala xwe derxistin. Durzî jî gav negin pir pêş yavêtine ji Kurda bêştir di va alî de alê otonomiyek xwe çêbibe û her wisa sahil jî em bêjin ê ber a xelkê ber avê gava davê lê organîza wan zeîf e lê pêş de derê û hîmayakî ji wan re hazir dibe. Hev yek xal. Xala di du derbas bibû hundirî wa civînê ku çiqa yani çekdarid taîfî temam yani taîfî dibe sîlehê wan temamî wer ji wan were standin. Yani ew çekdarid sunnî û nizam çî ku ozbekî û derhot ev sîleh ji wan were standin. Dibe uquba bibe hew çik hêzid leşkerî. Î destê xwe di komkujiyê xelkê sivîl de heye. Dibe ev warê muhasebe kirin. Dawî jî dibe gerek hikûmetekî ji giştî ji giyayanê yanê ji hemî pêkhatiya wekî biryarê Meclis el Emin 2254 yani ev biryar çenekirin. Gerek em beqayît min yani siyasa navnetewî va rengî dişoxile. Ber min jî ber wê jî ev bangê min li hereka Kurdî heye. Welew hev xala hîn dîrek ne bi pirsê te re girêdaye mamoste Mirza. Lê bangê min ev xala bi eyn îtîbar be ji ber ku ev niha siyasa duwelî ser kar dike. Otonomî çêbibin û hikûmetekî federal mezin çêbibe, hemî pêkhatî tê hebin û her wisa çi va mîlîşyatê î niha xwe pê vedinin Emşat û Hemşa û Hemzat û Ozbekî û Tirkmanistanî û nizam çîkî cemin cemin lîstak min dihoş xwe re çêkir lîstakî dirêj û pehn e 27 hezar leşkerî van di hundirê wezaretê berevanî de heye. Hev gerek temamî werin yavêtin û bê çek bimînin û her wisa va komkujiye li li sahil çêbûye, çi komkujiya li Efrînê çêbûye, çi komkujiya li deverê Kurdî serê Kaniyê û Girê Spî çêbûye, dibe ev xelkna were muhasebe kirin û em wekî Kurd dibe li pişt vê bimînin ji ber ku mafê me di vê de gelek hene. Spas dikim. Belê. Gelek spas em tên ba mêvanê xwe yê din hêja. Neja Xan cenabê te çi dibêje ji bo yanî bi rastî eva dikare bibe encûmenekî ewlekariya netewî li li seranserê Sûriyê ku Kurd û Durzî û kesê din tê de bin? Di her damezrandina çi hikûmetekê bê tiştekî normal e yanî mesela ewlekarî tiştekî gelekî pêwîst e ji bo wê hikûmeta nû. Diyar e di vî sistemî de di vî warî de ev hikûmet dixwest bi vî rengî Ev hikûmeke dîsa dubare pêwîst e em bêjin hikûmeke nehilbijartiye. Ew nefesa yek alî bere em binav kin weke doktor gotiye. Nefesa sunne ew nefesa sunne go hemû kesayetiyê go di wê encûmenê de hatin hilbijartin ew ji yek yek reng bûn. Ew rengê hikûmeta şer'e rengê hevalê şer'e rengê sunne bûn. Ev tê watekê ku terefek tenê di heme komîtê ku têne hilbijartin yek nefes e, yek alî ye. Heta li aliyê dî jî yanî timî şer'e dibînê weke sunne ku ew yanî weke hijmar weke hijmar li cografya Sûrî ew hijmara herî bêhtir e. Lê sunne ku girêdaye bi şer'e pêwîst e em vê jî bêjin îro Kurd em jî piraniyê me sunne ne. Yani ev nayê wateyê ku îro şer'e ev mesela vê prosentî jî bibê li aliyê xwe. Her wiha sunê li aliyê dî jî ew jî tê bi rengekî bi dengekî bilind gotin ku îro ev mesela yek alî di komîte yan heta di wê encûmana ewlekarî bi rastî îro temsîla Sûrî bi giştî nake, temsîla pêkhatiyê Sûrî nake. Ev tê wateyê ku Sûrî bêguman mesela Kurda ew yekcarî tê de nebû, gava meselen dibê weke Ereb Sunne, gava em em bên netewa duyemîn ku şer'e dixwaze Sûrî weke teyrekî bifirê, êdî basikekî tenê şer'e nikarê bifirê bi rastî. Timî şer'e bi yek alî hemû komîtê ku hatin damezrandin, her wiha encûmena ewlekarî cihê gelkî sekinandinê bû. Diyar e jî kesayetiyê tê de bi rastî dîroka wa heme dîroka em bêjin girêdana şer'e hê di dema xwe dawî de ev jî cihê nerazîbûnê bû. Doktor gelek xalin behs kirin ez naxwazim dobare kim mesela biryara umemî dido dido 54 5 4 gava tê sekinandin û bi rengekî nayê qebûlkirin jî ji aliyê vê hikûmetê gelek jî gelek ê bi xwe erebê sunne bi xwe gotin ku îro ev sekinandin tê ji bo mesela mafê Kurda di. Ji bo pêşerojeke Sûrî ku mafê we weke çavê Kurda li nenavendîka pêşerojê ye. Ev jî ew bi xwe xaleke dûvdirêjî hebe. Tenê ez vê dixwazim bêjim. Belê gelekî spas ez tên ba mamoste Elbaqî. Mamoste Elbaqî ez ê bawekî din dîsa pirsê ji cenabê te bipirsim. Yekê jê wextê dema her her pêkhatiyekî her ewkekî di vê cîhanê de helbet encûmenekî ewlekariya wî pêwîst e û heye jî û dibê hebe jî. Lê ême em behs dikin behsa anha behsa dewletekî dikin ku hê dan hê hê ew xwe pêk naniye danemeziriye û her wiha bi problem e jî di nav xwe de jî bi problem e û ji dervayê xwe de jî bi problem e. Dibê divê yek jê encûmena ewlekariya wî çawa were pêkanîn çawakî be yekek dewletekî ku anha ku em dixwazin Sûriyekî awakî din çêbe û her wiha evana ev ev ew kê hay ku niha danîne gelo van tiştana danîne ber çavê xwe ya jî hema ji xwe re wek dewleteke erebî ku ku dibêjin û Sûrî bes Sûrî û Sunnî ew kirine ku em dibînin ewlekarî dibêjin lê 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 hê jî heta do jî li berava Sûriyê nizanim bi hezaran kesên ku ne Sûrî bûn û hemwelatiyê wî welatî bûn hatine kuştin kesê bêgane kesê feqîr gundî û nizanim çi werhasil Ana ana eva eva di çi rewşî de ye? Yanî meriv dikare çi bêje ji bo vî encûmena ewlekariyê ku dibêjin meriv dikare çi bêje? Dikare bibe yê Sûriyê ya jî ê bes beşekî ji Sûriyê? Belê spas Kek Mîrza. Bi rastî navê wê Encûmena Ewlekariya Netewî ye. Kek Doktor got niştimanî, xwezka niştimanî ba wê çaxê em jî dihazin. Netewî dêmek ereb tenê ne. Ya ereba tenê ye. Ew bi xwe zane wek hemî dewletên wek gote jî kerem kir. Cêr bêjin dewleta kwîr. Ew dixwaze komîtekê çêk wek dewleta kwîr. Tiştek çê bibe li hundirê Sûriye ev 5-6 kes û zaten ew kirî xeleka herî teng yê cem xwe yê kesê gelkî baweriya wî pê hey layê xalê wî hevlingê wî şêbanê hevlingê wî dibêjin yanî wezîrê ji derve yanî ev kesê gelkî nêzîkî wî heger tiştek li Sûrî çê bibe ew ew karin biryara hemî tiştî bidin yanî dema ku heger bi rastî meselak niştimanî ba îro ro çar pêk hatiyên an çêr kêm kêm netew heger bêjin kêm netewên berbiçav li Sûrî henin Heta şêwirdarekî, em bêjin îro li herêma Kurdî, li herêma Rojavayê Kurdistanê tiştek çêbû. Ev her çar pênc kes tiştekî nizanin. Ilek heger şêbanî karibe ji diya xwe re telîfonê lêxe wela ka çi li Qudûrbek çêbûyî, çi li Qamişlo çêbûyî, karê nik zanyariyên yê şerîê bidênê. Lê belê wexta şêwerdarek hebe Kurd û zanibe mesela Kurdî li herêmê çi ye û çi çêbûyê wê çaxê wê baştir ba. Her wekî dijî cem Elewiya cem Beraviya, her wekî cem Dirûza û cem Mesîhiya. Yanî wî di cî vala hiştinên dibe wek şêwirdar ew jî dîsa ew ê pêk bîne wê têxe nav xwe de. Lê belê ew çar pênc kes yê henin kesê herî nêzîkî wî ji ber çima baweriya wî weko berê ana jî manî ziman bi ew hêzên ku pêr kar kirin û têketine hikûmeta katî de jî baweriya bi wan ayê. Ji ber vê ev ev encûmen çêkiriye, encûmena ewlekariya netewî çêkiriye da ku xwe biparêze, da ku çi tiştê çêbibe ew karin biryara her tiştî bidin. Yanî wek dikare bêje ev wek avsnîtekê ye di hundirê destûrê de zêdî destûrê. Yanî tiştek çêbibe yekser ew karin wek rewşa awarte ew karin yekser bisekinînin û bêjin xelas ev ha çênabe divê wilo bi vî rengî be bi rengê serokatiyê û vê encûmena ewlekariya netewî. Demek ya du ew dixwazin wek tiştekî nerînek şaristanî jî bidin xwe wek Amerîka îro tê heye yani ev mesela encûmena ewlekariya netewî li Amerîka heye. Dewletên pêşketî hinek henin wek me got dewleta kwîr ya dewleta ew jî dixwazin vê jî bikin lê belê bi şêweyê xwe bi şêweyê xwe yê ku baweriya we bi kesekî nayê bi pêkhatiyan nayê bi baweriya we bi xwe tenê tê ji ber gelekî bitirsin ser cihê xwe ku di şev û rojekê diherin. Ji ber vî ev komît hat damezrandin. Belê ev tişt cem hebû kek Mêrza. Belê gelekî spas. Eger tiştekî din ê mêvanê me tune be lê zêde bikin em ê derbas bin. Belê, tiştekî din tune ew çawa em ê derbazê civîna Brukselê bibin. Ge ku bîn werin ser ekranê encama kongreya li Brukselê bo alîkariya Bibûrê bibûrê. Belê. Bo alîkariya Sûriyê ez caraha ji birêz Necah ez ê bipirsim. Diyar e li Brukselê kongrekî pêk hatiye ya jî dê pêk were. Divê cenabê te hinek behsa wî bike û eva jî ji bo alîkariyê ye, îja alîkarî alîkariya aboriyê ye, alîkariya siyasî ye ya jî her du bi hev re ye û kî hene tê de ez dixwazim cenabê te hinekî behsa wî bike. Gelek spas. Bi rastî kongrekî bêhtir alîkarî ye. Alîkarî berî 6-7 sala ev kongir alîkarî didê Sûrî. Pêwîst e yek vê jî bêjê mesela cidabûn hebê. Ev alîkarî jî tê di warê weke gotiye warê însanî bi tenê. Yanî warê siyasî ti bandora wê nîne. Tevlî me dît mesela Ew em ê bêjin ew kêfa ku li cem hikûmeta nû çêbû ku îro beşdarbûna wê jî heta di wî kongrî bi rastî heke encamin da di rehetî ku îro tevlî civaka navdewletî bibê pêşerojê û me dît yanî gelek kongir şêvanî derbas bû weke mesela Dafûsê û berî wê jî gelek lê Di demekê de ev kongir tê ku mesela ew biryarê ku li beramberî wa pêkhatiyê ku li Sûrî jiyana xwe dikin Elewî li weke dibêjin nûçeyê ku li sahil bûn, bûn cihê dilnerehetiyê cem Sûriya, cem kesê navdewletî bi tevayî. Çilo îro alîkarîk tê aliyê hikûmetê ku ev hikûmeta ha di bin çavê vê hikûmetê Evqa destdirêjiya ha li Elewiya dibê ew jî bû cihê sekinandinê. Pêwîst e dîsa dobare em bêjin ev alîkariyê gotên alîkarî ne însanî ne. Par weke bi xwe mesela weke bi erebî bêjin teafîl mubekir yanî go Sûrî vegerê vegerê weke dibê dîsa rabê Geleka got, geleka got go îro ev navê ha par gotin yanî go ev navê ha yanî ev tê watekê go îro Sûrî li ber xelasekê ye. Lê tu bênê tu weke bidê beramberî hev ew alîkariya go vî kongrîda par û îsal bi rastî di beramber jî ew herfandina ew muesesatê go li Sûrî îro Bi rastî hatine herfandin. Îro mesela ekonomî gelekî xirab e li Sûrî. Îro her wiha mesela gelek deverin yanî yekcar çûne. Mesela petrolê gelek mesele hene weke gotiye bandora wê gelek xirab heye ser rewşa Sûrî ekonomî bi giştî. Ev kongir û ne û ne xalek ji sedî karê beramberî wê bisekine. Em nikarin bêjin wê li warê siyasî yan mesela wê alîkarîkê bidê Sûrî wilo bi xurtayî na yanî ev tenê mijarê însanî û heta pêşerojê jî ev pere wê bigihin distê kê gelo weka munezematê em ê bêjin civaka sivîlî medenî û bi çi rengî wê li aliyê Sûrî. Ev bêguman derbasbûna hikûmeta nû li di raya giştî tiştekî gelekî pêwîst bû lê di demekê de hat demeke bi rastî nerazîbûneke navdewletî hebû û ev xal jî pêwîst e em vê jî bêjin. Heta weke Broksil jî weke kesê navdewletî dane xuyanî ku îro gava hikûmet weke Sûrî yan kesayetiyên ji aliyê wê werên himbêzkirin dibin heta bandorê însanî jî ev tê wateyê ku îro beramberî kuştinê, beramberî Ew destdirêjiya li aliyê Elewiya bû cihê mixabiniyê. Belê gelek spas. Birêz doktor. Welîd ez ê bêm ba cenabê te her wiha birêz Necah Xan behs kir bi giştî behsa kongrê kir lê ez dixwazim ew kê me bizanbin yanî temaşevanê me bizanbin ev kongre kî ye kî ye û di rewşekî niha ku di Sûriyê de ku di nav şer de ye ew de ye alîkariya ku bide eger eger rewşa siyasî ewk nebe misoger nebe aram nebe nizam ewk nebe çi qasa dikare alîkarî bike ji aliyê aborî ve? Mamoste Necah jî anî ziman ev alîkare bi rastî ji hikûmet re nare. Yani ev jî eşkere kir wezîrê derva ê Almanya ku ev alîkariya ê herê ji dezgehê sivîl re ê herê civatê medenî re hev bêtir yanê ê li wan bela bibe. Bibe alîkarê ji milet re. Bi rêya ev dezgeh ne. Hev yek. Ji marê wekî hat bêlikirin çiqas hev alîkareyek çêbibe 5.8 bû milyar euro yanî wekî 6.3 milyar dolar e. Gelek hindik e. Ji ber ku Amerîka ne beşdar e va alîkariyê. Wekî nûnerê Amerîka jî xiya kir ku berê me 18 milyar alîkariya Sûriyê kirî di nebera 14 salan de. Hew jimar bi xwe yanî ber wê jî biçûk e ji ber ku bes Yekîtiya Ewropa ev alîkariya dide, Amerîka nade. Divê Amerîka jî nade ev jî mesajik e. Divê em wiha jî zanibin. Amerîka ne meselê bû ew ê mesajik e ev. Duwem xêr Ewropa dide Amerîka nade em ê wê kanim bêjim yanî Amerîka nade ji ber ku zanên ev hikûmeta demkî namîne. Ê di dûa Ewropa xêr dide. A Ewropa dixwaze ew revende Sûriyê vegerîne. Taybetî jî xelka Sunî û deng derdikevin û bilind jî dibin. Yani ew xelkê îltîca dabû ji ber ji hikûma Esed revî bû û ji ber Sunî bû yani wa gotina divê ev beş ji wa kesna bizêvirê. Îca gerek hinek alîkarî ji wan re çêbibe. Xwe alîkarî ji wan re ye. Ber ku ev sûd û feydê Ewropa tê heye bi vegerandinê penaberên Sunî li Sûriyê. Heva ez karim bêjim û wezîrê derve yê Almanya teqez kir ku çi dîtineyê wan î berê li Şamê kirine ew gotinê wan î Şamê kirine hew wezîrê derve yê Fransa got em tu alîkariyê hikûmetekî îslamî nakin. Yani hev jî xalakî gelek zelal e. Guftûgû qel ser çênabe. Hikûmeta niha î li hundirî Şamê hikûmetakî ew e olî ye, sunnî ye, ev her kes vê jî baş dizane. Ez kanim vê bêjim, carek dubare bikim, ev alîkariya kurtî biçûk bo cine ji xelkê vedigerê re wekî bibê alîkare, çik musaeda madî çêbin ji wan re herin cîk xwe bînin, malekî bibînin, bi kirê bibînin, gi çû bibînin, ev wek bê alîkarî ji we xelk nere. Duwam wek min got ne ji hikûmet re dubare dikim ev hikûmet hikûmetekî olî ye tekez kir wezîrê derve ê Almanya li ser va xalê ku me çi gotin li Şam kiriye min û wezîrê Fransayê derve em li ser wê dimînin ev alîkare ji hikûmeta Sûriyê re nare. Lê dîsa dubare dikim mesajê Amerîka di vê de gelek zelal e û kûr e. Vê jî divê em pê bifikirin. Gelek spas. Belê gelek spas. Ez bême ba mamosta Elbaqî. Ma mamosta Elbaqî tu çi dibêjî? Yanî elbet li Brukselê kongrekî wiha çêbûye, kongrekî navnetewî ye û kongrekî alîkariyê ye, navê wî li ser e alîkariyê ye. Wextê alîkariya aborî hebe elbet daxwazê wan dewletan aliyê siyasî jî heye ku ew dikin yanî ku ku alîkarî dikin eger na naçin nizanim li filan derî li çiyayê xelq birçî maye naçin alîkariya wî nakin. Sûriyeye pêşeroj heye, her kesek her dewletekî berjewendî wî heye tê de. Li gor berjewendiyê xwe her yekî bi awakî dikeve navê. Eva jî sîstema alîkariya aborî jî sîstemekî wisa ne, bi wî awayî dikeve navê ku tê de cî bigire, di nav xelqê de propaganda wî be û her wiha ji bo xelqê xwe jî bêje binêre ez çiqasa mirovhez im, li wê şer heye, em tê de nîn û ez em Li gor wî jî em alîkariya wî jî dikin, ew jî heye propaganda di nav xelqê xwe de jî heye. Meriv dikare bûya awa jî şîrove bike lê lê ev aborî wek dixtor behs kir û Neceh Xan jî behs kir ev alîkarî bi rêya dewletê ve diçe. Dezgehên sivîl li wê çawa dikarin kar bikin dibin dibin bandora bine eşhed û emşet û nizanim ew kê de tê çawa wan alîkariya bibin. Li Efrînê wextê ku Alîkarîkî diçe em dibînin ku ji deh kontrola derbas dibe paşê dikare îca çiqasa diçe ciyê xwe em nizanin. Li bi giştî li Sûriya ma bêje li hemî devera wisa ne xeyn ji aliyê rêveberiya xweser ew jî sîstemekî dinê ye meriv dikare behsê wî jî bike. Lê cenabê te çi dibêje kîja dewlet di navê de heye armanca wan dewleta wek dixtor jî behs kir Nejexan jî behs kir armanca wan çi ye di wê de? Belê, spas Kek Mîrza. Bi rastî Doktor Welîd tiştek balkêş got, nerîna Amerîka di vê alîkariyê de. Dema ku Trump hat, hemî alîkarên ku bi saziyên civaka sivîl hemî qut kirin. Ew kesên ku kar dikirin di hundirê Sûriye hinek alîkarî dida giya milet bi terîqak îndîrekt û digiya va saziyan û karê xwe dikirin, ew hemî qut kirin. Ew alter û Amerîka li wir e. Yanî Amerîka dibîne û li wir e li herêmê ye, bi taybetî li herêma Rojavayê Kurdistanê ye û ew dizane eger pera bide wê bide hineka ku bi rastî kar dikin. Lê belê Ewropa ne li Ewropa yanî dewletên Ewropî ne li Sûriya nin. Ka bi çi rengî wê karibin derbasî Sûriya bibin? Bi riya alîkariya saziyên civaka sivîl. Ev alîkarî hatiye kirin û ne dîrekt ti carî nagê hikûmeta katî. Yanî Wezîra Derve ya Almanî got, Anna, got ev alîkarî em ê bidin penabera, penaberê çi li hundirê welat çi ji dervî welat, ew hew dewletên hawîrdora Sûrî em ê bidin wa. Wekî din jî em ê dibistana li hundirê Sûriya vekin, ew zarokên ku narin dibistanan divê werin bixwînin. Wer wekî din jî meaşat, Yani meaşê va xelkên berê karbidestên cem hikûmetê bûn. Îro ro meaş tune, sê meh çar meh meaşa nastîn, hikûmeta şer'e nadiwa. Ji ber dibêjin hevalê hikûmetê bûn. Karin beşekî ji wa pera bikin meaşa di va xelkên ku pere îro ro nagên û ev sê meh. Tiştek balkêş heye dek mamoste Mîrza. Di dema Hafz el Esed, bavê Beşar el Esed, Ewropa xwest alîkarîkê bi Sûriyê bike. Projeyek hebû navê Îkarda, mesela çandiyê. Hat qiyametik milyonê euro di wê demê de dan Hafz el Esed got em dixwazin ev welatê te geş bibe di warê bi kêmanî warê çandiyê de. Yanî bi kêmanî ev xwarina ku tê xwarin rojane xelkê wê ji xwe re biçînin û bixwin yanî hûn ne mihtacî dewletekî dîn in. Got okê. Du sê sala pere bes didan hikûmetê ku vê projeyê li dar xin. Demekê komîtek ji Ewropa tê divê kanîn ev projeyê ku we çêkirine ji bo yanî eger bêjin kaniyê plastîk in, ev mesela avê ye, ev xaka zîraetê ye, tîş tiştek nedîtin. Wê komîteya Ewropî çi got bi Hafez El Esed? Got em nema pere dîrekt didin we, em ê komîta çêkin ji van xelkên di nav we de yê herêmê de û em ê alîkar bin bi ware da ku zîraetê, çandiniyê li cem xwe pêş bixin. Bersiva Hafiz El Esed çi bû? Got ez ti carî qebûl nakim. Ew perê ku ji war dihatin didizîn dixistin bêrîka xwe de. Îro roj şer'e jî wê bi vî rengî bike. Ji ber vî ew bawerî tune. Baweriya Ewropiya bi hikûmeta wek ku doktor jî anî ziman, hikûmeta katîr tune. Ew heger tiştekî bikin, bi alîkariyê bikin ji bo vê dewletê wê bi vî rengî ha be. Ve ji ber vî hawî wek min got wê alîkarî bi her saziyên sivîl, saziyên ku kar dikin ji bo kesên penaber, ji bo dibistana, ji bo avakirina hin xaniyan li ev xaniyên ku hatiye herifandin. Berê ev pere diçûn ji Tirkiye re. Erdogan doz dikir, digot va penaber cem me hene ez mesrûfê li wa dikim. Ew pere ser Tirkiye jî qut bû. Ew dixwazin îro bidin hundirê Sûriyê ew wek Ewropî îşrafê ser bikin yani ew bin çavê wa bin, di bin çavê wa de be ev karê ku tê kirin. Ev pere ji bo vî avî bû û ev kongre ji bo vî avî. Belê. Belê. Gelek spas. Ez bawer dikim me vî mijarî jî li dû xwe hêşt. Em herin mijara xwe yê dinê. Bes ko komentar derfet heye. Kerem ke doktor. Gotina mamoste Abdulbaqî balê me kişand eyn ser tiştekî gelek giring. Berê ev eyn ev para 6 milyar dolar ev pere salahî ji Tirkiye re diçû. Yani Yekîtiya Ewropa tiştekî nû nekirî niha. Manê xelk di pirs têkefê baweriyekî in wek hikûmetekî nû hat Şamê vêca para ne niha ji we hikûmetê re yekî were. Na na na. Nefsê hew pere ne ew hecme Ba kemiye diçû ji Tirkiyê re ji bo Erdogan tim Ewropa ditirsan heger hûn para neçînin 3 milyon kes ba me heye ez ê derî vekim ji we re bijînim. Bi wa rengî 6 milyar dolar sal bi sal jê re dişandin. Na hew tişt ser Tirkiyê hat birîn nefsî we pere ne. Li vir dixwazim tiştekî balkêş bo Kurda bêjim. Bo Kurdan dezgeha xêrzixwaziya Barzanî li Efrînê ye. Yanî kanê bi rêya vê feydekî ji va parana bibîne. Ji ber ku dezgeh wekî em zanin berî du sala peymanekî baş bi Caritas re çêkir. Caritasê tê naskirin Caritas çi ye. Ew jî li Berlînê hevdi dîtin û peymanek bi hevdi re dît îmze kirin. Yani hêro rêyekî gelek baş e ji bo Kurd jî feydê bibîne ji bo alîkarê. Gerek yani bangê min niha li dezgehê Xêrxwaziya Barzanî heye ku kanibe ev derfet bibîne ji bo alîkariya Kurd. Taybetî niha ofîsê xwe jî bi rengekî fermî li Efrînê heye. Hêvî me ofîsê wan jî bi va şêwayê warê vekir li Kobanê û li herêma Cizîrê. Spas. Mîrza Can wek em tînin bîra hev tiştek hat bîra me. Demekê em çûn cem wezareta derve ya Nerwîcî me got xelkê me ya Efrînê îro ro bêpişt in. Yani alîkarî ji war lazim e. Got em alîkariyê didin du du ciheta. Em didin hikûmeta Beşar el Esed ji ber gelek însanê cem wî jî hene feqîr in xwarin dest wan nakeve. Ew pere gerek bide bigihê wa. Her wekî dijî em hinek pera dişînin rêveberiya xweser. Yanî wê demê Nerwîcî wiha gotin, Nerwîcî jî beşek ji Ewropayê, beşek ji Skandinaviyayê ye. Ew pere diçûn. Xwe jî dibe ku ev beşê hanêkê wek ku Doktor Kerem kir, yanî gerek em sûdeyekê ji her biryarek navdewletî dibe, em Kurd cihê xwe tê bibînin, em qezenciyekê jê bikin. Bi rastî jî ana ser saziyên mafên mirova, saziyên sivîl yê civaka sivîl, çi kesê Kurd her yek jî maşallah kiriye wek dibêjin komelek wî heye. Ew komelek gerek kar bike û bi Ewropiya re têkiliyê bike da ku ew pere jî bigihên wa jî ew jî karin fêdeyekê hinkî bigihîn miletê xwe. Belê. Belê gelek spas. Em vî xalî jî li pişt xwe dihêlin diçin xala xwe yê pênca. Di xala me yê pênca de hevdîtinên navbeyna NKS û PYD heye û her wiha bijin ewkê Amerîkî û dewleta Fransa û ewkê dijî heye. Em dizanin ku eva demekî dirêj e Amerîka û Fransa dixwestin û her wiha birêz Mesûd Berzanî û hikûmeta Başûrê Kurdistanê dixwestin ku alî aliyên Kurdî bi awayekî li hev ew bikin. Di vî warî de gelek hewl hatin dan ku bînin bi hev bibin yekdeng ku bikaribin mafê xwe biparêzin di beramber çi dewletên derve çi bêjin Ehmed Şer'a ya jî hikûmeta Şamê niha em dizanin ku ev ew keye û em di rêya medya de jî tişta dibihîsin. Lê ez dixwazim ji cenabê we bipirsim her wiha birêz Necah ku bi xwe yekser di di yek ji van aliya de wek berpirs kar dike û haya wî jî ji gelek tişta heye. Ez dixwazim bêjim bipirsim em gihîştine kîja mertebeyê ku ku Çavê hemî Kurdistaniya lê ye ku ku gelo rojekî zûtir werin ba hev, bikaribin bibin yekdeng û û bikaribin bibin bersivekî beramber hikûmeta Şamê û beramber hemî ewkên ku ku. Di wî herêmê de bêjin dewletên Amerîka û Fransa û Îngîltere û derên din bikaribin bibin bersivekî ji bo wana. Em gihîştine kîja merheleyê ji birêz Necah dixwazim pêşî jê bipirsim. Gelek spas. Pêwîst e yek bêjî ku peymanê di navbera her du hêzên siyasî sereke li Kurdistana Sûrî Rojava peymanin yanî ne tiştekî nû ne peymanin kevn in. Lê ew peyman bi rastî Em karin bêjin pêvajoya siyasî ya bihûrî ti carî nedihate wateyê ku îro em bigihine ev xalê ku nihakê em karin bi xurtayî bêjin xalê erênî ku di navbera her du terefa. Bêguman rola weke Amerîka, Ferensa roleke ne tenê xurt bû, roleke şopandin bû, roleke bi vê peymanê yan bi vê bi va hevdîtina yanî xal bi xal bû. Pêwîst e em vê jî bêjin Cenabê Serok Mesûd Barzanî roleke gelekî xurt, roleke dîrokî leyîste di vê hevdîtinê de û cara yekemîn cara yekemîn ev razîbûna ha em ê bêjin her wiha aliyê Encûmena Niştimanî Kurdî ev ev razîbûneke dîrokî ye bêguman lê li terefê dî jî ew razîbûna ku cem birêz Mezlûm Ebdê û her wiha girêdana wî siyasî eskerî ev jî tê watekê ku rola cenabê serok rast e roleke Kurdistanî ye, terefekî Kurdistanî ye lê îro terefekî cihê behwerî Behwerîke navdewletî ye heta ku ev derfet yanî gava em ne bi rengekî weke gotiye atifî em biştexlin em xwendineke siyasî bikin. Bêguman pêşerojê siyasî ye yanî muadele bi xwe siyasî ye yanî hakê ez ez mizgîniya bidim yan ez bêjim lê Heta nihakê li gorî Encûmena Niştîmanî Kurdî bi rengekî fermî erênî ye di neqeba her du terefa. Bê guman xalên hebûn cihê danûstandinê, xalên hebûn cihê ku guftego bikin lê heta civîna talî encamên gelekî xurt her wiha pêşerojê ez nabêjim pêşerojeke dûr Di demeke nêzîk wê tiştekî fermî li aliyê Encûmena Niştimanî Kurdî her wiha her du terefa wê werê damezrandin. Belê gelekî spas. Ez biçim ba Doktor Welîd. Wek akademîsyenekî ku ji dûr ve dişopîne û ji nêzîk ve jî dişopîne di nav de ye. Cenabê te merhela ku em hatinê, merhela ku her du alî hatinê li Rojavayê Kurdistanê em gihîştine kîja merheleyê ku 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 min birêz Necah jî ew kir ku çavê hemî Kurda lê ye ku rojekî zûtirîn roj bigihîjine hev, bibin hevdeng, bibin hevpar û bi biryarekî biçin bibin muxatabê derên pêwîst. Cenabê te çi dibêje, gihîştine ku? Gelek spas bo pirsê te. Ez ê gotina mamoste Necah piçekê ew bikim. Yani balê me kişand ser xal gelek giring. Yani ev ne cara yekem e ku Kurd Hewl dikin ku bi yek rêziyek xwe ava bikin. Ew jî sê peyman çê bibûn bi rêya cenabê Serok Barzanî. Ew Hewlêr yek, Hewlêr du, Dihok yek. Ew Dihok me yê duduyê çênebû em bênin Dihok nebin yek û dudu. Piştî wê peymanek jî çêbû bi rêya Fransa û Amerîka salê 2020an. Ew jî heye. Lê niha em bêjin wek hereka kurdî bi du alî mabû timî. Ji ber ku rewşa Sûriyê nexiya bû ka rejîmê bi ser kefê, opozîsyonê bi ser kefê. Ez dibêm belkê yanê bo misteheqatna heger rejîm ser keta bi tonekî bû û va opozîsyon ser keta bi tonek din bû. Hîro ne hew ser ket, ne hew ser ket, yek din ser ket. Zanê ew heteş bi ser ket. Vêca li vir. Piştî heştê 12 înîsiyatîfekî ji cenabê Serok Barzanî derket ku gerek hev wext hat rastî berê de jî wext hatibû lê nebûwa cediyatê gerek vir bi rastî niha mesele bû mesêra bû çaranûsekî pêşa me ya em ê bikin ya em ê şûn bimînin yani trênî dimeşe. Ji ber wê ew înîsiyatîf ji cenabê serok derket û tevî ew mesaj yani guftûgo li ser çêbû piştî Colanî gihîşt Şamê û piştî ev hikûmeta demkî dest pê kir. Bi di sê rojan ev înîsiyatîf bi zûtirî wext çêbû. Ez dizanim nozdehî mehê erênî ji her du teref çêbûn. Yani ku hevdîtinekî nebara cenabê Barzanî û birêz Mezlûm Ebdî çêbibe nozdehî mehê bû nozdehî mehê 12 biryar hat standin û kar li ser çêbû û paşê bi rengkî protokolî hûn zanin em bên birêz Doktor Hemîd Derbendî hat û hevdeyê mehê bû bû hevdeyê yekan yanî piştî çar heftan hevdîtina resmî çêbû yanî. Û hew jî helbet hev înîsiyatîf dîsa dibêjim ji cenabê Barzanî derket lê demê Amerîka û Brîtanya û Fransa ev tişt agadar bûn jê gelek kêfê xwe jê re hatin got rastî ev gavekî serdemî ye û ji bo çarenûsê gelê Kurd hundirî Rojavayê Kurdistanê. Û bi dil û can jî ez kanim bêjim Amerîkiya xwe da piş û bi hêzekî pirî mezin we bi xwe jî dî bi deh helîkopteran birêz Mezlûm Ebdî birin we civînê ku nişanekî bidin piştgîriya Alyans çiqas ji bo Kurd heye û ji bo Kurd çarenûsê xwe bistîne rastî û biryar tê bistîne. Hev jî yanê niha tiştî tê xwestin jî ez pir kêfxweş im ku hereka Kurdî jî yanê ev tişt bi yanê bi cediyet bir ji ber ku hazir dikirin alî peyaneke Ew kongerekî xwe yê nîştîmanî çêkin li hundirî ew ê. Hew konger bi şûn xistin ji bo ku aha na tiştekî nû derket ka em balê xwe em biskirin li hevalê xwe yê ene kesê hew jî beşdarî ev kongere bibe. Lê li wir guftûgo çêbû ka bibe konger, bibe hev li hev hatin em nav dîsa lêkin, bibe peyman. Ez kêfxweş im yanê Birêz Mihemed Îsmaîl berî du sê roja der du roja derket bihar dikim demê ser roda û bû pîrozbahiya Newrozê ku em sê roj din yani bawar dikim gerek hîr û sibe bi giştî du proje derkefin yani ew projeya giştî ji bo Sûriye û din jî projeya giştî bo Rojavayê Kurdistanê. Tiştî her balkêş kêfa min jê re tê projeya bo Rojavayê Kurdistanê ku hew heremit berê îdara zatî digot em bêjin herema Efrînê, herema Kobanê, herema Cizîrê ew cudebûnê wek wehda siyasî niha jê re çêdibe. Ev tiştek rind e. Ji bo tu nik tu pirsê Rojavayê Ferêt wekî îtîfaqa Kîrî Lavrov ê 2016 ku du beş çêkirin ji me re baş Rojhilatê Ferêt û Rojavayê Ferêt hew tişt jî namîne nirîna hereka Kurdî bi giştî ku Rojavayê Kurdistanê yek wehda siyasî ye yek yanî yekitiyekî siyasî ye û çarenûsê wê jî dibe yek bê. Hev gelek baş e. Paşê wayê bi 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 wef bi ewekî şandekî hevbeş bazariyê bi va rengî tu bike edî gerek va rengî em binirin Rojavayê Kurdistanê yek neqşekî siyasî ye. Ev gelek balkêş e. Ez dibêjim ez wan pîroz dikim yanê nûçeyan baş dibîsim. Ez di guftûgoyê de wan her du teref re jî timî pir kêfxweş im. Spas, dubare silav û rêz. Gelek spas. Ez bam dîsa têm ba birêz mamoste Ebdilbaqî. Ez ê dîsa pirsê bi awakî din mamoste Her du mêvanê me jî dûr û dirêj behsa ewkê kirin, behsa ewkê Dihokê kirin, ê ê Hewlêrê kirin du car, ê Dihokê kirin, ê 2020 kirin û hatin heta îro. Em dizanin ku wextê ku em hatine têne ba hev ji dervayê me hinekî kesên din jî pê re eleqeder in bi nehênî ya jî bi erênî bi her awayekî her carekî ku em dihatin hatine ba hev destekî ji dûr ve ji derve ve hat kete navê û wana ji ortê rakir ji xilas kir. Divê anha hinek ji wan desta nemane wekû bêjin Îran an heyê destê wî zêde bi qewet nîne ku wî peymanî ya jî wî ew kirî xirab ke ya jî dewletên din ji alîkî ve Tirkiye bû ku destê wî tê de bû ew jî ji alîkî ve destê xwe dixistê ji alîkî ve PKK bû ku destê xwe dixistê û nedihişt li hev were. Gelo ev destana îro jê dûr ketine ku em dikarin bêne bi hev ya jî ew tirs heye ku sibê dusbe ku dibêjin îro sibê destê wî li ber guhê wî ye dibêjin ku derkevin îlan bikin ku destekî car din ji derve de were bikeve ya jî destên din ji derve de bikeve wî xirab bike. Bêguman Kek Mîrza, bi rastî ragihandina erebî îro belav kiribû, gotibû Kurd gihane hev her du beşên kurdî û destûrek ji bo xwe çêkirine da ku pêşkêş bikin bo Şamê. Yanî çawa ragihandina erebî ew agahdarî li cem wê heye û li cem hevala me Necah ya ku berpirsê ENKS'ê yê Encûmena Niştimanî Kurdî ew cem tune. Bi rastî cêkî balkêşî dibe ku hevalê PYD'ê kaxezek an jî beyanek şandibin televîzyona El Erebiyê. Tiştê yanî heye berî ana jî me danî ziman heger şandek kurdî here Şamê Divê du kaxezê wê hebin. Kek Mihemed Îsmaîl jî serokê PDKS ev anî ziman got du kaxezê me henin, du projeyê me henin. Projeyek heye jê hemû xur û kurdî û a dî ji bo herêmê. Ji ber pêkhatiyên di nav me de henin. Ereb jî henin, xiristiyan henin. Divê em wan jî ber bi çav bisînin. Ez bawer im li ser va her du xalan rawestiyanin û baş guftugo kirinin. Û bi taybetî wek ew xalên ku heval Şemdîn nivîsandibû, ez bawer im ew in piraniya xalên ku li hev kirinin. Mafê Kurda, mafê zimanê wî, parastina wî, çespandina wî destûrê de. Yanî ev ev tiştên gelemperî wekî dijî mesela hejmartinê ev kesên me yê bênifûs divê bên binûfûskirin bi rengekî cidî. Wekî dijî ev mesela ereb ereb erebkirina herêma me ew kesên erebê yê ku ber ava Firatê çûn gerek ew vegerin cihê xwe û ew erdê ku ji we hatî dabûn wan dibê xelkê xwe vegerin û ev çend sal Ku ji wa cotkar e û wa muzari'ê Kurd stendibûn gerek wa jî tawîd bikin. Yanî ev meseleyê gelkî giring di nav me Kurda de gerek ser wa biaxivin ez bawer im royê. Bes tiştê balkêş çê dibe mamoste Mîrza. Yanî doh civînek li Şamê çêbû yanî nabe opozisyon ew saziyên partiyên kevin yê ku di hundirê Sûrî berê siyaset dikirin kî ketî nav wa de Encûmena Sûrî ya Demokrat ew hevalbendên Rêveberiya Xweser in. Yanî ev jî cihê balkişiyê ye, tu çawa îro ro tu ENKS, Encûmena Niştimanî Kurdî, tu peymanekê dar dixe û tu dibêje ez ê herim Şamê, em ê bi yek dengî em ê herin bi hikûmeta şer'e rûnên û em ê daxwaza we bikin û di bin masê de di di nav ereba ew erebê hevalekî li vir nivîsandibû heme erebê Be'sî nin û erebê Şû'iyê berê nin. Li hemberî wê Kek Mezlûm Ebdê di nav axaftina hinek bin masê wek dibêjin hatin belakirin, got ji hikûmeta şer'e gotiye ez qebûl nakim tu çavpêketinekê bi partiyek kurdî li herêma min tu bike. Heger bê kirin wê di riya min de be. Dêmek ji xwe re qebûl dikin ji ji HSD'ê re, ji Rêveberiya Xweser re, ji Encûmena Sûriya Demokrat ji xwe re qebûl dikin ku herin bi tena xwe li Şamê tiştna bikin û xwe mezin bikin û li hemberî wê li ENKS'ê nayê qebûlkirin ku bi tena xwe here Şamê ew jî peywendiya bi partiya re deyne an jî bi şer'e re rûnê. Ev nakokîk hîn maye û ez bawer im berî ana jî manîbû ziman, hin kesên henin di hundirê Rêveberiya Xweser û hin kesên hen jî di Encûmena Niştimanî Kurdî baweriya wa gelkî bi hev nayê, naxwazin ev proses, ev rêkeftin herê serî. Ve ez hêvîdar im ku her du partiyên yanî her du hêzên siyasî cem Kurda şiyar bin ji vê meselê û gelkî têgihiştî bin û karibin bi rastî pêşerojê ji bo netewa Kurd, ji bo xelkên Rojavayê Kurdistanê karekî baş bikin, hevbeş bikin. Bi yek şandê herin, bi yek kaxezê herin û daxwaza xwe deynin ser masê bi şer'e re. Şer'e qebûl kir baş e, gelkî şer'e qebûl nekir wê çaxê gerek Kurd bibin opozisyon û li herêma xwe miqate bin û herêma xwe pêş bixin û alîkariyê ji dewleta bistînin û karibin gelekî herin serî. Yanî ev ev guman heye. Wek min got yanî ew hêzên ku Mesedê jêr bê Mesedê Encumena Niştima Encumena Sûrî ya Demokrat ya Sûrî ya Demokrat ew bi grûpên wek min got hizbên Be'siyê kevin û Şûiyên kevin navê xwe kirine hevgirtin temasuk bi erebî jêr bên temasuk yanî nêzîkbûn an jî hevgirtin bi hev re. Yani ev gerek ev çîrok çênebin. Yani ev çîrok ana peymanî çênebin. Yani bela rekeftina Kurdî her pêşî û dora ser xala li hevdû bikin her du beş, her du hêzên Kurdî. Tu kare vê jî bike, ez jî karim vê bikim. Ji ber mamoste Mihemed İsmail tiştekî balkêş got. Got em rêzgirtinê ji hemî partiyên Sûrî dikin û yek kare pêwendiya bi war bike. Lê belê heger rêkeftinek Kurdî çêbû bela Kurd hertim bihêz bin, bi yek deng bin. Wexta tu bi yek deng bi, bi yek hêz bi, bi yek tevgera siyasî bi tê bi qewîn bi, tê bi tund bi. Bes wext tu bi tena here û tu bi tenê here wê heqê te û mafê te kêm bi. Belê gelek spas. Wextê me zêde nema ma çar deqê me. Xalekî me heye ez ê hema behsa wî bikim û bira mêvanê me jî gotinê xwe yê dawiyê bêjin. Em dizanin ku Newrozê de hema bêje hemî aliyên dewletên derva hem li Hewlêrê û hem jî li Ewropa li Berlînê ku şevekî çêbû hema bêje hemî aliyên balyozên ya jî nûnerên dewletên din ê li wê bûn û Newroza Kurda qebûl kirin. Amerîka bi taybetî Newroza Kurda qebûl kir ya jî pîroz kir û hemî alî Erdogan bi xwe Newrozê pîroz kir xwe ser agirê ve avêt em wisa bêjin. Lê Îran îsal çend kesekî ku di Newrozê de Newroz pîroz kirine nêzîkê 30-40 kesî girtiye ew jî ciyê ew kê ye îsal wisa kiriye. Lê kesekî mîna Ehmed Şer'a ku dixwaze dewletekî ava bike û tê de bi qasê wî netewekî din heye ku di wî dewletî de ye, di nav wî ewkî sînorî de ye, Newroza wan e, newrozekî netewî ye, millî ye, lê lê yek kelîmekî ji devê wî derneketiye pîroz nekiriye û tiştek jî nekiriye. Em ez viya wisa bêjim bira temaşevanê me bizan bin û ez ê ji mêvanê xwe bipirsim gotinê xwe yê dawiyê her yekî deqekî wextê me heye û em ê bigirin. Birêz Necah Xan. Baş e, gelek spas. Ez ê bi têbînîke me hebû lê girêdaye bi vê pirsê. Mesela Encumena Niştîmanî Kurdî bi rengekî fermî gava Mamoste Ebdilbaqî got ku îro El Erebiye got, bi rastî em weke nûnertiya Ewropa ya Encumena Niştîmanî Kurdî bêguman egedarî xal bi xal digihê me. Bes weke bi rengekî fermî bi rastî Encumena Niştîmanî Kurdî li hundir û ew vê xalê û me da xuyakirin ku mesela weke şandeke hevbeş û erênî bû yanî ev mesele. Pêwîst e gelekî ez bêjim ez bi mijara Newrozê ve girêdim. Me nema ma yek deqekî me. Lêborînê ji dixwazim. Ev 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 dilrehetiya cem xelkê çêbûye ji bo yekrêziya yekrêzî di neqeba her du terefê siyasî her wiha beramberî vê destûrê îro ev ev mijara Newroza Kolin bû ew Newroza ew bi wê goşeya xurt lê mesela şerع û pîrozbahî neda Em bi vî rengî bêjin îro şerع bi rastî namek name nama rejîmê dobare kir nama rejîmê dobare kir belê qisûra min nenêre qisûra min nenêre li min bibore deqa min nema me got her yek ji me deqekî lê ewkê me nema ez gelekî spasê cenabê we jî dikim gelek spas ez lê bûrînê dixwazim baş e ez ez rêzê ji demê re digirim. Carekî din hûn hatin tevlê bernama me bûn we bernama me serfiraz kir û em jî bi we serfiraz in. Mamoste Elbaqî ji bo te jî gelekî spas û her wiha spas ji bo temaşevanê me ku eva du saet bi me re ne û hevalê me yê Newroz ku eva du saet e li pişt perdê me îdare dike. Ji bo we hemiya gelekî spas û em dibêjin carek din Newroza we pîroz be, Newroza welatê me pîroz be, li gelê me pîroz be û heta bernamekî din bimînin di xêr û xweşiyê de û mala we ava. Şev baş. Gelek. Şev baş, zor spas. Zor spas.